Sala dilan kingê bi xêr tu bê bihar. Newroz û ser sala dilan kingê tu bê xêr bê bihar. Belê dem baş ji hestên biharê ji hestên êvarekî germ silav û rêz ji we re heta cihê hûn lê. Em îşev bi bernamekî cudan û bi kedkarên dengên malpera we Dengê Rojê, hunermendên Dengê Rojê em îro li pêşberê we nin lê wek ku dizanin em pîrozbahiya vî rojê bi rastî bi reng û hestê we, bi germaya dilê we em ê bi we re pav re bikin. Newroz tîna agirê çaran e wek ku dizanin. Sê niftika destê Kawayê hemdem û zindîbûna jiyana nû ye. Li zindana berxwedan e, li kolana serhildan e, li serê çiyan dîlan agirê rojê ye. Bi vî awayê bi evîndarî Newroz Newroza we hemiya pîroz dikim, li gelên tekoşer û Berxwedar pîroz dikim, edmê bijî Newroz, Newroz pîroz be û bira Newroz bibe sedema jiyanekî aştî, aramî û bê şer. Belê em îşev bi rastî bi dengê bi dengê hunermendên hêja li pêşberê we nin û ez hêvî dikim ku ev di destpêkê de heta dawiyê û em ê demekî xweş bi hev re derbas bikin bi vî cudatiya Karkerên dengên rojê û car caran wê mêvanê me yê surprîz, em dibêjin ya surprîz, mêvanê surprîz jî hebin û hunermend, nivîskar em wisa bibêjin kesên em temaşe kiribin, hatibin weşanê me em car caran bigirin ser weşana zindî pêşberê we wê ew ji peyamê xwe bibêjin. Belê û dizanin bi rastî Newroz bi hezar salan em bibêjin bi 10,000 sal, 10,000 salan zêdetir tê pîrozkirin. Car caran em dibêjin nîşana biharê, mizginiya biharê lê bê wî Newroz ez dikarim bibêjim pîrozbaya Newrozê ji bo gelê Kurd gelek gelek pîroz e, gelek gelek cuda ye. Newroz li dijê zilmê ye, Newroz li dijê komkujiyê ye. Her wiha ji ber viya em dibêjin ji bo me pîroz e. Carekî din ê Newroza we hemiyan pîroz be. Û bira bibe sedema jiyanekî xweş. Em wisa bibêjin em ji rejê xwe hevalê min ê hêja qedirgiran Hozan Rêber em berê serî de wî bigirin, em tevê rejîtiya wî bigirin ser ekranê û bira ew jî hevalên me Hozan Rêber hevalê min, dostê min û kedkarê dengê rojê bi rastî Di nav me de zêdeyî keda te pir e. Tu bi xêr û xweşî hatî ser seran ser çavan hatî. Silav û rêz, cejna te û cejna hemî gelê Kurd pîroz dikim. Bibe cejnekî salekî bi rastî jî 2021 bibe sala aşîtiyê, bibe cejna aşîtiyê, bibe cejna biratiyê. Mala te ava. Tu jî bi xêr hatî. Bi rastî ez jî ez jî Newroza te û malbata te hemû zarokên te pîroz ji dilekî kûr de, ji dilekî germ de pîroz dikim. Wek te got me anî ziman bira bibe jiyanekî xweş ji bo hemû gelê me. Ev cudatiya bernama îro bi rastî ez bi xwe pê kêfxweş im. Gel ana li me bi yanî bi surprîzekî ev divê eva çi surprîzekî xweş bû. Hevalan kir bi rastî me ji bo wan kir me got de ez qasê saleke tiviya didomînî ez dikarim bêjim di vî salê de te bi kesan bi sedan hunermendên Kurd anî pêşberê gelê Kurd bi dilxweşî û bi kêfxweşî derbas bû. Îro jî me got em tiştekî ha bikin gerçê ev dîsa em dikarim bêjim pêşniyara te bû wer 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 em bibêjin hema ji dilê te hat te got me jî got erê baş e tiştekî xweş dibe ji bo temaşevanê dengê rojê. Cuda ekip bû yani ekip bû erê pêşniyara min bû lê min me bi ekip me got malbata dengê rojê hemû xebatkarê dengê rojê her ro em mêvan digirin îro anê jî em bi xwe bibin mêvanê xwe. Ê ev jî aslında mafê mafê me jî ne wisa yani me aqasa em bêjin erê me serî de bi rastî keda te nayê ji bîrkirin û nayê ji paş çava me rû dibêjin ya göz ardı nabe. Ji berî mala te ave tu hertim hebî û ez dibêjim xêratina te carekî dikim ser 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 çava hatî em hevalê xwe dijî bi hev re bigirin hema hevalê Zahîr Loran, hevalê Bawer, hevalê Hozan Ekrem û li ba wan jî hevalekî me, dostekî me, sazbendekî me hevalê Diyadîn em wî jî bi hev re bigirin. Zahîr Loran bira ku. Win sê kesin ez silava hema li we ha digot bi tevayî toplu li we hewsiyan bikim li te li hevalê Ekrem û li hevalê Diyadîn ew jî dostekî me ye bi rastî dostekî min ê bi qedr e wek birayê min ez jî hez dikim we bi xêr hatin ser sira ser çava hatin. Deng dengê we nayê, dengê we nayê, dengê we dengê we girtiye. Dengê xwe bir ha dar Baş e me tevî ji bo ku pirsgirêkê teknîkî çênebin em carna deng dengê xwe li vê derê yanî li stûdyoyê vê derê Rast e. dengê xwe digirin. Dema we xweş, silav rêz hezkirin ji bo malbata Dengê Rojê û her wiha xebatkarê Dengê Rojê û temaşevanên Dengê Rojê. Ji Almanyê bajara Hagenê her wiha li ser navê Saziya me Hagenê jî ne tenê ji bo wek em bêjin endamê Dengê Rojê xebatkarekî, li ser navê saziya me jî Newroza gelê me pîroz be, dem û wexta xweş. Ez hêvîdar im paşeroja paşeroj ji gelê me re bi minasebeta vê Newrozê aşîtî, azadî, aramî bîne û her wiha Newroza îsal taybet ji bo dayika lê bi taybet ji bo dayikê dilsoz bira bibe Newroza Dayikê Şemiyê carekî din bi rêzdarî Newroza we pîroz be. Gelek spas dubare dubare em jî Newroza hemî gelê Kurd serî da dayikan a şervanên tekoşîna azadiyê bi rastî em li wan pîroz dikin. Û em dibêjin hêviyên rojên xweş bira hêviyê me ew bin ku Newrozên pêşerojê de kesên wek me penaber û hemî Kurd bira li welatên xwe pîroz bikin bi şahî û bi coşan. Em wisa bêjin û me xêratina hevalê Ekrem û hevalê Diyadîn jî kir. Hevalê Ekrem tiştek tu bêjî heye? Baş e ser çava. Hevalê Bawer tu jî bi xêr hatî keko ser çava hatî. Silav hezkirin nav xêrê de bin birayê min ê hêja silav li we hemiya cejna Newrozê berê ewil xebatkarê dengê rojê pîroz dikim li malbatê we û du re jî li hemû temaşevanên dengê rojê û hemû însanê Kurdê li cîhanê bela bûye ez Newroza wan pîroz dikim daxwaziya min 21 Adarê roja Newrozê bibe serdema aşîtiyê, biratiyê, yekîtiyê û em bibêjin bibe serdema rojê azadî. Bijî mala te silav hezkirin ji me mala te ava be her wiha bi rastî hûn zanin dengê rojê ev dikarim bibêjim hevalê rêber salekî bû ne Salekî salekî wî qediya. Bi rastî armanca dengê rojê ji destpêkê de heta anha. Belê ez dikarim bibêjim ev qasê mekî di me ez tevlî bûm lê beriya wî jî min di weşanên xwe de jî dubare danî ziman bi rastî di avakirina wî de hetanê roja îro ez li ba dengê rojê bûm dengê rojê ez dikarim bibêjim di warê çand û hunera kurd de Malperekî netewperwer ez dikarim bibêjim bi nirxên gel hatibû xemilandin. Her wiha em wî jî bêjin ji bo heval Rêber keda wî mala wî ava be dubare em spaziya xwe her tim pêşkeşî wî dikin. Ew li ba me cuda ye. Ji bo temaşevan jî em bibêjin aga agahdar bin ê de heval Rêber bi rastî êdî westiya. Yanî me giştika ez dikarim bêjim me giştika westand ji ber wî dibe ku dibe ku 100% belkî tiştek tune dengê rojê hinek em bibêjin navberê bidiyê navberê bidiyê û ez bawer im bira birayê Hozan Rêber wê car di weşana çê bike û pêşkeşê gelê me bike di vî warê de bira ev temeşevanên dengê rojê jî di vî warê de bira zelal bin tiştekî bira ney dilê wan pirsgirêk di navbera me de tujara çê nabe û tune bîye jî Ev saziye ji sedemê em bibêjin aboriyê ê malbatê hatiye. Ji ber wê em wiya wer bibêjin bi rastî hevalno cudatiya vî bernameyê ana ez bi kelecan im jî ha. Yanî min çend heft bername pêş pêşkeşvaniya bernama kir ne ne wek îro bû. Niza ev îro rê hevalê me li hemberê min ji wî ye û ji cudatiya pîrozbaya Newrozê jî dibe. Heval ji me re dinivisînin lê bi rastî ez peyama zêde min nedî. Min heta ana ez konsantrê we bûm. Em parva kir, min parva kir. Piştî wî de ez ê peyama bînme ser ekranê. Hinekî parva bikim ez ê dîsa bînme ser ekranê. Erê. Bijî mala te ava be her wiha kesên ana li me temaşe dikin kesên giranbiha bi rastî me serî de jî got em silav û rêzê xwe heta cihê ewlê em ji wan re dişînin. El ser navê xwe û ser navê we malbata Dengê Rojê hûn ê jî ana car di silava li wan bikin. Em malbatekî ne, em gişt heval in, dost in. Ez dikarim bêjin kesên ana li pêş camê em em dikarim bêjin 30 sal e 40 sal e em hevdu nas dikin. Ji ber wî pêşkeşvaniyê ez dikim lê bername a me hemûya ye. Her kes dikare kesên diye silavê xwe lê bike. Em silavê xwe li temaşevanê Dengê Rojê dikin di destpêkê de heta dawiyê ev salekî ye bi me re bûn. Bi rastî em rêzê xwe ji wan re dişînin. Newroza wan carekî di ji dilekî germ bi evîndarî em pîroz dikin û em bi strana îro hikî persiva persiva Newroza pîrozbayî jî aslında bidin. Newroz min goya coş e, Newroz şahî ye ji bo Gelê Kurd ji ber wî bira can Hozan Rêber em bi te bi dengê te yê xweş bi dengê te yê bilind em stranekî wiha ji te bigirin û dûr re em dikarin silava li mêvana ji kin car caran em ê mêvanê hatine ser weşana me em ê wan jî car caran bigirin ser weşanê her wiha em ê mêzekin hela çiwa didome kerem ke fermo dor dora te. Delalim vay delal Delalim vay delal Delalim vay delal Delalim vay delal vay delal Özleminim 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 Lalı döveşim Dewrêşê dilê min ziwar li derê mala bavê min peya bû. Dewrêşê dilê min re binê ziwar li derê mala bavê min peya bû. Xwedê xirab bike destê min cagirê cixarê fîncana hatin û çûna mêvana xalî nebû. Me dî keçika cînara xeberek ne xêrê ji min re tanî. Digo lê lê por pirê qey tu nizanî divê Ew ê gavê çavê min naniye taviya berf û baranê ji êstira xalî nebû. Wezemîn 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 lolo delalo. Can can. Delalim vay delal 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 vay delal Wezemîn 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 lalo dibêşim Dewrêşo lawere mala bavê min mêvanî Dewrêşo berxo lawere mala bavê min gorgurê bi mêvanî Ez ê ji dewrêşê dilê xwe re dayim kulavek sorî Xulistanê Wezê ji dewrêşê dilê xwe re şerjî bikim ya sora serberanî. Gava kalê bavê min pîra dayika min gotin lê lê bor kurê kanî ya sora serberanî. Ez ê bibê bor bûm. Şivanê melavê xelkê rû Şev û tarî bi ba û bara û gura xwarî şorê nanî Wez demînim. We zemînim, we zemînim lo alo delalo. Delalê min way delal, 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 way delal. We zemînim, we zemînim, we zemînim lo alo dewrêşo. Dewrêşo lane vatinê qeteb çûyînê Dewrêşo berxo nevatinê qeteb çûyînê Dewrêşo berxo heq birayê me ne em ber kuştinê Kalê bavê min pîra dayka min ser tena şûê ber şûştinê Gava çavê min çavê dewrêşê erdê kilîka nîmêra diketî Ji min wekirî temamî saxi li heyata vê dinê We zemînê we zemînê we zemînê lalo delalo. Canê canê saat xweş saat xweş her bijî. Saeta te xweş bira can. Tu her tim tu her tim Wey saeta te xweş. Tu nemrî Rêber can tu nemrî. Bi rastî tu nemrî. Min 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 tu 29 sal berê li ser çemê mezin çemê Çemê Gimgimê ji Goşkar, Goşkar, Goşkar ez dikarim bêjim Zahîr Loran tevê bawer rin nas dikin, Hozan Ekrem jî bîstiye. Bi rastî ji wî Goşkar, ew Goşkar baba em dibêjin mezintiya wî, bilintiya wî tu di min te ser wî çemê mezin dê ew çemê mezin bilintiya wî, mezintiya wî di dilê min de wek te tu hertim hebî dengê te hertim li dunê be. Xweş bijî. Bê keder bê dert bijî mala te ava be. Bi rastî stranekî gelek xweş Dewrêşê Evdê zaten hema wî ça destpêkê de mera digre dibe. Tu di cihê xwe de diskinî tu vê hela biskine bir ew tema wî bigêje hetane binê heslê min tu qey nikarî tiştekî bêjî tu di bandora wî de jî dimînî. Bi rastî strana Dewrêşê Evdê jî tu pir xweş tinî ziman Hozan Rêber her wiha dengê te yê xweş her tim di dinê be birê min. Mala te ava sipas dikim em ê car di vegerin ba te. Me di serî de go wek tu yekcara dibêjî Hozan Rêber tu dibêjî aya û heyran tu bi rastî jî ji dil jî divê tu divê zerara wî ça hebe fam ra nekin. Nazanî baweriya te pê hebe zerara tiştekî ji hevalê me re dostê me re nasê me re jî hebe beriya wan merû naxwazin merû dibêjin yaw na na ev zerar jê re heye bira nebe lê Bi rastî pîrozbayiya vî şevê, vî êvarê ez dikarim bêjim em şeş kes ana li ser vî ekranê ne. Em ji kûrayiya dilê xwe, ji evîndîriya dilê xwe em tînin ziman tiştan bi stranê xwe, bi sedanê xwe, peyamê xwe. Me jî got bira ev şeva ji bo vî gelê be. Ava gelê a qesa zor û zext kişandiye. Em ê bi peyamên xwe, bi dengê we xweş bibin persiva Pîrozbayiya vî şevê, vî şeva wan a xweş ji ber wî me ev bernama cuda çêkir û rica me ji wan wek tu dibêjî dubare hemû hevalê me pav rakin dû ra car disîlkin ra bira bigihêje hemî doran ev bernama aqasa xweş bi dengê we kerem ke birican. Hevalê Selat bibore ez tiştekî dibêjim hunermendê hevalê me Hunermendê hevalê me dibe helbestvan ku helbesta dixûnin weka hebûn dêrikî hevala hebûn dêrikî jî anha li vire me temaşe dike û eger ku hevalê ku bikaribin hunermend hevalê me jî li vira ez binêrim kî hene Mehmet Can Tepe hevalê Mehmet Can Tepe dengbêj Yanî eger ku hunermendê hevalê me liha daxwaz bikin, hunermend Hekîmo jî tu bi xêr hatin, ez hemî jî ser çava re hatine, daxwaz bikin bila di êzela min de, di êzela min di wê derê de yanî di messengera min de bivnîsin, ez dikarim ji we re link bavêjim, ez dixwazim ku hûn jî derkevin stranekî ji bo Newrozê axaftina xwe bikin û. Stranekî bibêjin. Spas dikim bibore. Na rica dikim mala te ava te tiştên xweş anî ziman ji ber viya lêborandin naxwaze. Heval Hekîmo bi rastî gere min hefta were îniyê derxisa bernama xwe ji ber ku ev pirsgirêka em bibêjin navberiyê em ser aqifîn me tam jî zelal nekir û min jê re zaten gotibû û car di dû re tiştekî ha heye hîna tam zelal nebe ji ber û ji bo îro min gotibû tu werî weşanê em te digirin ser weşanê min jê re gotibû bi xêr hatiye heval Hekîmo bi rastî ez wek tu caran dibêjî ez jî pir jê hez dikim him ji hunera wî him ji kesatiya wî hevalekî me dostekî me baş e bira erê ew jî Ez şewqa Heval Hekîmo egê tu li wir î ez jî dikarim lînk ji te re bavêjim Hozan Rêber jî dikare tu ji kerema xwe re were ser weşanê em wisa bêjin kesên wek te got dibe dubare ama te zaten anî ziman kesên xwastibin werin ser weşana me reng didin me em pê kêfxweş dibin bira werin lînk em dikarin giştik jê re bişînin her wa em biçin ba heval Zahîr Loran birakoyê min wek min ji bo te got bi rastî ew jî di jiyana min de Ez dikarim bibêjim jiyana min a zaroktiyê de heta ana hevpar bûye. Hevalê min, dostê min, birayê min, birakoyê min Zahîr Loran. Tu bi xêr û xweşî hatî em carekî din bibêjin. Te peyam li ser vî pîrozbayiya vî şevê da, li ser Newrozê da. Divimê em ji dengê te xweş stranekî bigirin û dû re em vegerin silava li temaşevanên dengê rojê dikin. Beriya em biçin ba heval Bawer Varto. Û di vî navberê de jî kesên xwastibin heval Hozan Rêber bira ji wan re lînk bavêje, ew jî amediya xwe amedikariya xwe bikin, em wan jî digirin ser weşanê. Fermo kerem kin dor dora te Zahir Doran. Berê ku ez spas dikim, berê ku em dest bi stranê bikin, hevalê Ekrem jî wek hûn zanin em bi hev re li vê derê, hevalê Diyadîn jî li vê derê ye. Yanî fikrê min, nêrînê min ew e ew jî peyamê xwe bêjin û gotinê xwe, peyamê xwe bêjin û dûra jî em strana ku ji bo Newrozê me bi hev re em dixwazin bêjin, em ê bi hev re bêjin. Ne wekî kesayet hestenê em strana xwe bi hev re bêjin baştir dibe. Ji ber ku em bi hev re li vê derê ne. Bira ew jî peyamê xwe, nêrînê xwe, hestê xwe yê Newrozê bêjin û em strana xwe bêjin. Baş e. Em zelal bikin birako min di serî de ji heval Ekrem re got tiştekî tu bêjî heye got na. Ev wek rexnekî bû te kir ama min beriya te beriya te ez farqindê wî bû min jê re jê pirsî. Min got tu tişt Me got her sî yek in. Belê belê na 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 Hozan Ekrem birako Zahir Loran bi rastî ji diya min û bavê min pirtir min nas dike. Ez serwext bim dî warê de min ji te ekstra pirsî ji te û diya dîn we got ana ne dû re wî jî mutevaziya xwe nêziya dilê xwe got her bijî ji we re kerem kin. Dor dora we çi ji dilê we hatiye û çi dixwazin bêjin. We jî anî ziman em jî wek Newroza serî dan Newroza karê dengê rojê em pîroz dikin û Hevalê hevalê bawer ew da kişekiş dike hevalê Serhat. Her bijî Newroz. Gelek spas Hozan Ekrem tu here bî mala te ava xişiltî ji ba we yekî tê. Na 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 ji ba te ye. Ew guhekê te awana tu dileyîzî pê ew xişiltî ji wî ye. Ji wî bû. He olabilir, olabilir. Erê biborîn çaxê. Me silav li hevalê Diyadîn kir zaten hevalê Diyadîn ji birakî me yê dostê me yê mala wî ava be. Kerem kin. Sürprîza me, sürprîzekî me hat. Sürprîzekî Ê baş e ser seran ser çavan hatiye. Wey me dilê wî xwar. Dilê wî xweş. Êvar baş were. Êvar baş ser çava hevalê ca birê ca tu xêr û xweşî hatî. Te reng da me bi rastî. Wek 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 dengê xwe wek şefqê te Hozan Rêber divê ez şefqê wê hez dikim. Wek avî wek avî fanorîkê te tu xêr û xweşî hatî. Ser sera ser çava hatî. Em bi te kêfxweş in bi reng in. Bak deng çima wisa tê? Yek deqe. Hakim can tu xêr hatî. Em dixwazî em strana hevalê Zahar bila bigirin em hevalê Hekîm ji heta xwe hazir bike. Aynen, aynen wisa min jî ew digo, min jî ew digo, me xêratina wî kir. Bira heval hevalên me yê Hagenê em wisa bêjin. Dengê te yan ne, dengê baş nayê. Dengê te tê. Ez serî de we silav dikim hemû hunermendên di weşanê de kesê me temaşe dikin û gudar dikin. Ez Newroza wan gelê me Newroza we taybetî pîroz û bimbarek dikim. Em hêvîdar in Newroza îsal jî bibe wesîleya aşitî û wekhevî û Mala te ava be tu gelek spas hevalê Hekîmo mala te ava be ez dengekî zû digirim ji ber wî beriya tu natibûyî dora hevalê me yê hunermendên me yê Hagelê bûn bira ew strana xwe bibêjin û dûr re em ê car di xêratina te û peyamê te car dubare bigirin tu bi xêr û xweşî hatî ser sira serçava hatî hevalê Zahir Loran û hevalê Hozan Ekrem kerem ke dor dora we. Belê, spas. Deng çû. Na deng wan girt, deng wan girt. Nevroze, Nevroze, bare Nevroze, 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 bare Nevroze. Bacek bide min yar gecna te piroze, gecna te piroze. Bacek bide min yar gecna te piroze, gecna te piroze. Nevrozo sed sale axadre kare Nevrozo sed sale axadre kare Wek çiçek kulare soro zerişine soro zerişine Wek çiçek kulare xaliça rengine xaliça rengine Nevroze Nevroze gulek bide mirya Gecna te piroze Nevroze Nevroze maçek bide mirya Gecna te piroze Way saeta we xweş, way saeta we xweş, saeta we xweş. Bi dengê we xweş bi rastî werre. Diyarî ji bo diyarî ji bo gelê me her wiha temaşevanên dengê rojê bi taybet ji bo gelê me gelê Kurdistan. Gelek gelek spas, gelek spas. Bibore el ser rejiyê me ê ku ez dibînim hûn nabînin. Belê belê rast e eyn wisa ye. Sürprizekî sürprizekî me yê dinê jî heye hevalê Aras Agir ew jî birayê mamoste Xelîl Xemgîn em wî jî hildin ser ekranê hevalê Hekîm Ser çava, ser çava. Hevalê Ser çava. Hevalê Hekîm Ocat hevalê Aras Ya em xêr hatî telefona xwe dikarî serkêlek bikî otomatîkayî vekî serkêlek. Awaz Tamam. Tekrar. Ha. Ha. Hevalê Ha tu xêr hatî. Kerem ke bibore. Ez awa car ra dikem. Na na rica dikim. Na na em em malbatin, em hevalin, em rê hevalin. Qe pirsgirêk tune. Kî ji malbata dengê rojê ev bername îro a me hemiyayê. Yani ez pêşkeşvaniya vê bernameyê dikim lê wek min serî da jî got bi rastî di her di di li ba we tiştên em bêjin kêmasiyê we dîtine, kesên we dîtine. Ev ji bo vê alîkariya te jî carekî di ez ji te re rêz digirim, hezkirina xwe dişînim ku tu lînka davêjî hevalan digirî. Aras Agir, hevalê hêja bi xêr û xweşî hatî. Heval Bawer em diçin ba hevalê Bawer, hevalê Bawer jî rê hevalê me ye ji bo keda wî jî em spas dikin lê Hûn zanin bi rastî temeşevanên weşanên zindî dem dibêjine sermayên weşanên zindî ne. Em ji dilê me tê ku em di navê hemî hevalan, navê hemî kesan bînin ziman lê car caran bi rastî ez di. Telefonê de mîkî nav girt bi destûra we. Ez silava li çend hev hevalan bikim bira ew jî kes dilê xwe negre ji me. Pîrozbayiya îşev bira nerevînin bi rastî bi deng û rengên van hunermendên a qasa balkêş, a qasa dilxweş bira hetanê dawiyê me temaşe bikin û godere bikin. Dîsa jî em silav û rêzê xwe heta cihê wan dişînin Newroza wan tevayiya pîroz bibe. Em hebûn Dêrikî wek te got hevalê Hozan Rêber bi rastî her tim bi dengê rojê re ye. Ez rêzê xwe pêşkeş wî dikim Dîlan Cûdî Hakeza, Besna Rûs, Serkan Aykal, Îlhamî Işik hevalê min ê Danistanê, Rêzan Tüzün, Xalê Zahîr Loran, Nîhat Veysel Gülağaç, Tuncay Ergîn, Memocan biraziyê min ew jî li ba te dimîne, Sidik Tunç, Ömer Berat, Gülzar Yalçın, Hozan Remzî, Mehmet Akbal, Kerem Güler hevalê me yê dostê me yê berê, Cengîz Demîrcî ew jî hevalê me Arî Geş, me Arî Geş tu ji bîr nekirî keko em viya bibêjin û xalê min mamoste Ekrem Bîngöl Îstanbulê tevlî bûye ez silav û rêzê xwe jê re dişînim têmê destê wî. Em wisa bibêjin kesên bi rastî dûr re egê me dîtibe me navê wan negotibe bira me bibaxşînin. Bira me îro bidin ber vî pîrozbayiya vî şevê. Bira dilê xwe ji me negrin. Ez kesekî pir Belê kerem ke kerem ke. Hevalê Aras û mamoste Cemal Xinzor bi xêratina wan dikim bi rêzdarî. Belê. Mêvanê me mêvanê me ser çava hatin her wiha mêvanê dengê rojê ji bo Newrozê. Em Belê. Pîrozbahî ye, em zêdetir mafê stran, mafê axaftin û mafê helbestvana em bidin hunermendê xwe û Bijî, bijî, rast e. Nêrînê xwe, peyamê xwe bêjî ji ber ku bi rastî wext jî eger zêde pir nîqaş û axaftin têkeve navberê ji ber ku wext jî dibe ku Belê, belê. Eynî wisa ye, wisa ye. Mala te ava be Zahid Loran. Bi rêzdarî bi xêratina mêvanê me dikin ser çava hatin. Tu her bijî rast e. Min jî ev tişta got di serî de çend hev nav me got bira kesên din jî dilê xwe negrin biborînin. Ez kesatîkî bi rastî pir balkêş ji bo min dibînim. Mamoste te bi xêr û xweşî hatî ser sera ser çava hatî. Min jî got ev surprîza kî kir nava li min got ez di xew de dibînim viya yan jî bi rastî zindî ye min mêze kir zindî ye. Tu bi xêr û xweşî hatî silav û hurmet rêz ji te re û Heval Hekîmo carekî din di ser sera ser çavatî û hevalê Aras Aras Agir Aras Agir em wê belê em silav û rêzê xwe ji hevalê Aras Agir re jî dişînin. Her wiha ez dibê ku em bi dor bi dor herin. Hevalê Cema Mamoste Cemal Xinzor tevlî bû bi rastî reng e ji bo dengê rojê ji bo weşana me. Di me de urf û ededekî heye em dibêjin ya dor dora mezin e. Ji ber wî em awî ew kê bidin mamoste Cemal Xinzor bira peyama xwe ya serî da li temaşevanê dengê rojê û li gelê Kurd bike em ê zekî ji me re çi dibêje û dûr em werin ba hevalên din. Kerem ke mamoste. Belê silav û rêz ji bo we teva em tev birayê hev in. Ez hêvîdar im hûn tev de baş bin. Di vê roja han de, di vê şahiya han de, di vê germayiya destpêka biharê de Ez jî Newroza we û tevayiya gelê Kurdên dilsoz, Kurdê ku bi rih û canê xwe tevlî vî tekoşînê dibin, li qadan e, Newroza hemûya pîroz dikim. Weke hûn jî zanin Newroz destpêka biharê û bihara ku her biharekî bi gor xwe wateyekî heye. Bihara bi dawiya zivistanê tiştekî din e. Bihara bi dawiya meriv dawiya zordestiyê û em bêjin zexta li ser civaka xwe, li ser gelê xwe, li ser mirovahiyê bîne, ew jî bihara tekoşînê ye. Belê. Weke hûn jî zanin Newroz teqrîben 2600 sal berê bi pêşengiya Kawayê Hesinkar li hember Dehaqên Kurdi tekoşîn daye destpêkirinê, ew jî ji gelê xwe re gotiye em amadeyiyê xwe bikin heta biharê, heta ji ber ku di Kurda de destpêka biharê 21 Adarê ye. Gotiye em di 21 Adarê de dest bi tekoşînê bikin ku em bikaribin li hemberê wî Dehaqê xwînmij tekoşîna xwe bi awakî baş berin serî. Car din hûn jî zanin yanî di Kurda de jî dema şer û pevçûnekî çê dibe dibe hela bisebra carekî erd li me reş bibe û wisa tê xuyarê ev tekoşîn ev Newrozê destpêka wî li benda erdreşbûnê dibîne. Carekî din ez di münasebetê te Newroza we teva pîroz dikim, ez bêm mala we ava be. Bi rastî ne tenduristiya min jî ne baş bû lê dema Hozan Rêber bêje erd û ezman diskine ez nikarim xwe bigirim. Spas mala we ava be. û em eger berdewam bername berdewam bike em di navberê de wisa kurt biaxivin û helbest bixwînin û peyamê xwe bêjin. Ez naxwazim zêde dema we jî zêde bigirim. Lê Mamoste min bi xêr hatina we min Em jî silav û rêzê xweş dişînin. Em ê te jî hevalê Hekîm jî hevalê Aras jî ricayê min ji hevalê me yê pêşkêşvan ne şaş fehm neke. Em kurd bibirin ji ber ku heval gelek ye îca min ji ber wî qasî min nexwest bikevim arê ez bi xêrhatina we hersê ya jî dikim û ser çavê min re hatine. Sabe, ser çavê te sabe, mala te ava be. Spas. Em çav Na na rica dikim. Ewan birêzê de diaxivin yan ez kurte helbestekî ya ser Newrozê ji we re pêşkêş bikim yan jî bira paşê. Rica dikim na na ge qe pirsgirêk tune û rast bibêjim pêşniyarê we rast in. Hevalê Serhat ez bawerim Na kerem ke tu dikarî tu dikarî tu dikarî ema dû axaftina xwe hûn dikarin helbesta xwe jî bêjin û dû re em biçin ba hevalê daha baş dibe. Erê ev helbesta ku min ser Newrozê Newrozê nivîsandibû bûye helbest jî ji aliyê Önder Deniz da di CD'ya wî de jî derketiye. Dengê mamoste Cemal Xinzor Tê tê. Newroz. Baş e baş e tê. Cejne ji bo bindestan mirina Kerem ke sîtemkara. fermo. Ne sekan û ne westan pîroz dibe wek caran. Azadiyî tu Newroz, aşîtiyî tu Newroz, Ji bo mirovahiyê biratiyê tu Newroz. Li Rojhilata Navîn dîroka Medyayê ji bo xweş be li me jî diyariya Kawayê. Azadiyê tu Newroz, aşitiyê tu Newroz, ji bo mirovahiyê biratiyê tu Newroz. Keç û xort û mêr û jin bi şahî û bi dîlan tevî hemû gelên din didin hev dest û milan. Azadiyê tu Newroz, aşitiyê tu Newroz, ji bo mirovahiyê, biratiyê tu Newroz. Belê em hêvîdar in carekî din ev Newroz bibe sedema gelê li ser vê dinyayê gelê aşitixwaz bi hevdu re wek bira, wek xwişk û bira bi hev re bijîn. Bibe sedema wî, bibe sedema aşitiyê, aramiyê. Carekî din spas, mala we ava be. Mamoste carekî du dubare em jî silav û rêzê xwe ji te re dişînin, mala we jî ava be. Baş e ku we reng da me, da bernama me, da vî şeva pîroz. Her tim xweş bijîn, mala te ava be, gelek spas. Ser navê min û malbata Dengê Rojê em silav û rêzê xwe pêşkêşê we dikin. Dem baş, şev baş. Ez dikarim tişkî me kek Serhat. Kerem ke Ez jî bi xêratina Cemal Xinzor dikim avê xwe yê hêja û xêratina hunermendê hêja Hekîmo Aras Agir bi xêr hatine ser serê me ser çavê me hatine cejna we Newrozê pîroz dikim. Em jî neketin nava axaftinê we ji bon em dema we negirin me xêratina we nekir lêborîn dixwazim. Na na rica dikim. Heval Bawer bi rastî wek me tê de got malbata Dengê Rojê em îro kes nîvan tune em xwedî vî malbatê ne tev hemî hevalên din jî dor dora te bû me dor da mamoste Cemal Xinzor wek me goya di urf û edetê me de di geleneka me de belê egê destûra te hebe em bi Eyn wisa min jî ew digo em ji xwe re bi malbatî em mêvanê xwe bigirin û li wan goldar bikin. Em destûra te re em biçin ba heval Hekîmo egê tu ji bo te pirsgirêk tune. Ji bo min pirsgirêk tune. Mêvanê me ser çava re hatine. Gelek spas. Gelek spas. Mala te ava be bira tiştekî ney dilê te. Hunermendê hêja hunermendê Kurd hunermend Hekîmo. Tu carek din xêr û xweşî hatî te serî da peyama xwe da ji bo Newrozê tu dikarî çi bibêjî di vî warê de û em stranek xweş dengê te yê xweş dengê te yê bilind bigirin dû re erê belê berhema te ya nû jî derket em ê li ser wî jî biaxifin. Kerem ke dor dora te. Silav û rêz hemû hevalên delal hûn bi xêr hatine yên hunermend. Û kesê me temaşe dikin dîsan ez Newroza wan hemûya pîroz dikim û hêvîdarim wê Newroza nû bibe wesîleyekî baş. Silav û rêz ji bo we hemûya. Her hebî gelek spas. Ez heval gelekin ez dema we zêde negirim ya stranekî ya bilûrekî çawa bixwazin. Wellahî erzû a ema a gişta ye ji dilê te çi hatiye bilûr tu ji min pirsî ez dibêjim bilûr yanê di vî roja pîroz da ez ser navê xwe bêjim lê heval daxwaziyê hevala jî henin ez nikarim ber wan da bêjim ez dimê bilûr. Ev stranê ew yek strane yan ew kê imkanê me heye heye. Na na tu dikarî bilûr û stranek jî bêjî qet tiştek jî nabe dem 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 ji bo me dema me em pirsgirêk tune. Wey mala te ava. Wey can. Her bijî, her bijî heval Hekîmo, her bijî dengê te her li dinê be. Tu dikarî dema tewça hebe tu dikarî em dikarin biçin ba hevalê de strana xwe carekî din bibêjî û tu dikarî pê va girêdayîş bibêjî te çiwa xwastiye. Dibe bira hevalê hevalê din yê rêzin. Em dikarin wisa jî bikin dema tewça hebe tu hîna dikarî li ba me biskinî wexta tewça hebe em kêfxweş dibin. Her wiha em carekî dinê silava li hemî temeşevanên dengê rojê bikin. Me got hevalê Hozan Rêber got hevalên din jî got bira kes dilê xwe megre. Ev hunermendên a qasa balkêş dengxweş di ba me nin. Em dixwazin bi stranên wan bi rastî persiva dilê wan bidin. Em biçin ba hevalê Aras Agir bû dewsa Aras Agir. Belê. Tu bi xêr tu bi xêr û xweşî hatî kerem ke fermo. Tu dikarî ji me re stranekî xweş yan jî peyama te li ser îşev vî weşanê û pîrozbaya Newrozê. Niha ji destpêkê de êvar baş, silav û hurmet ji hemû hevalên hazir re û ji berpirsyarên rûpela Dengê Rojê re. Di vê di vê demê de Newroza miletê Kurd û Newrozên hemû hemû hevalên ku hazir biborin hemû pîroz dikim ji dil û can de. Îca ger hûn dixwazin em dikarin biaxivin jî em dikarin strana jî bêjin. Yani Ez tiştekî bibêjim hevalê Selhat bibore ez û hevalê em eynî li bajarek dimînin em gava dinê hê cilê xwe ji dernexistiye eynî bi wî cilê em bi hev teze hatime ama min şîtika xwe kiriye em bi hev hevalê Belê dest û piyê we sax be dest û piyê we sax be. Her wiha bibore hevalê Aras Aras jî birayê mamoste Xelîl Xemgîn e. Yani birayê ev in. Em kêfxweş bûn silav û rêzê me ji mamoste Xelîl Xemgîn re jî ji bo ked û emega wî li ser çand û hunera Kurdî. Em silav û rêz li wî dikin. Hevalê Aras Agir tu stranekî ji me re bêje, pêşkêşê tevayî temaşvanê dengê rojê be, bira diyarê wan be. Kerem ke fermo dor dora te. Her du çava silav û rêz ji bo temaşevanan. Li delala li rojava dilovanî wek binava dil ketî destê hovan dil ketî destê hovan Ey gulava her du çavan Bîna te bi dixwînim Lê delala rojava Lê delala rojava Ey gulava her du çavan Nema êdî te dixwînim Ez hest û hestî me Lê delala rojava. Li dûriya her du çavan Van çavên min pir nabînin Pêş min tî bilê hev dixînin Pêş min tî bilê. Hev dixîne. Ey gulava her du çavan nema êdî te dixwînim. Ez hêst û hestî me lê delala rojava. Ey gulava her du çavan nema êdî te dixwînim. Ez hêst û hestî me lê delala rojava. Wey saet xweş, saet xweş hevalê Aras Agir. Dengê te her li dinê be. Dengê te her li dinê be. Bi rastî te em xemgîn kirin stranekî gelek xweş bû. Stranekî bi rastî li ser belê li ser welatê Rojava. Ev strana nizanim a te yê yan a te nine lê bi rastî stranekî gelek balkêş e, gelek xweş e. Min ez dikarim bêjim. Ev stran ji awazên min in e û ji helbestvanekî navê xwe Mûma Welat e berî vê du meh çû rehma Xwedê. Xwedê rehma xwe lê ke. Ciyê wî bihişt be, ciyê wî bihişt be bi rastî kûrahiya huner û çanda kurdî jî ev e. Helbestvan û em bêjin zandarê wek mamoste Cemal Xinzor em jê re emrekî dirêj dixwazin em dinê bira hertim hebin. Her wiha ji bo vî wî jî em bi rastî Xwedê rehma xwe lê ke cî wî bihişt be ku a qasa tiştên xweş li dûyê xwe hiştiye. Kesatiyên wer dijîn bi rastî bi em bibêjin bi beden û fîzîktiya xwe herin jî ew ê hertim di dilê gelê Kurd bijîn. Gelek spas hevalê Aras Agir em dikarin dema te heye ez bawerim tu nê hîna li ba me bimînî egê tu bimînî em carek du werin ba te ji ber ku em mamoste Cemal Xinzor got hîkî herhalde tendistiya wî jî rind zêde dest nade em carekî di heval Zahîr Loran, heval Ekrem û heval Bawer û Hozan Rêber tabî bira bi destûra wan be ez serî da wî jî bibêjim em biçin ba mamoste Cemal Xinzor Bira peyamê xwe yê dawiyê bibêje û ji dilî wî hatiye bira carekî helwestekî dijî ji me re bibêje û xatirê xwe em jê bixwazin em wî bi rê bikin bi xêr û xweşî. Baş e carekî din ez jî bi rastî îro Newrozê de tevlîbûn gelek bû. Berlîn yanî piştî koronayê tevlîbûnekî wisa bû du car sê car bi qasî yê berê bû. Hinekî em bêjin rewşa Bakurê Kurdistanê jî li ber çava ye, girtina HDP û em bêjin parlamenterê HDP û parlamentariya wan rakirin û AKP û MHP dixwazin li hember Kurdê Bakur çi bikin. Bi tevayî dixwazin hemberê Kurdan çi bikin. Bi rastî gel jî tijî bû bi coşekî mezin polîsa jî nikaribû ji hev bela jî bike. Yanî her du deqa çar deqa carekî hişyarî didan. Tevlîbûnekî gelekî baş bû. Ez jî li wê derê bûm. Ev gelê han tekoşîna xwe bernade. Yani ji ayê heta zeyê ji çanda xwe, hunera xwe, em bêjin tekoşîna xwe li kolana, li mal. Ez hêvîdar im wê hîn xurtir bikin, wê hîn derkevin ser qadan. Ev jî ji bo me şanaziyekî ye. Yani ew kesî ku li bendê ne ku bêje wele HDP me girt xilas dibe bi girtina HDP û partîkî û du partiya û ev tişt bi dawî nabe. Ber ku ev gelê han bi salan e li ser pêyan e em hêvîdar in serkeftin bi encam be weke destpêka Adarê me gotibû. Tekoşîna gelê Kurd weke Newrozê pîroz e, weke Newrozê. Belê ez carekî din helbestekî bi we re parve bikim û xatirê xwe ji we bixwazim. Fermo, fermo, kerem. Helbesta helbestekî din bêjim yan ez ê werim helbestekî hebû ez wî bi we re parve bikim. Wellahî mamoste helbestê te giş xweşin ez dişopînim jî ji dilê we çi hatiye wî bêjin. Bira diyarê hemî hevala û temaşevana be. Ez ê werim. Li pişt çiyayên çîroka siwar im li cehdiyê tor xişimiya xwe dibezînim. Piştî hilberîna bêderan di ber awirên te yên rimîn re diborim, ji bo balê bikişînim di mazata dilê te de xwe davêm ber bazarê. Radihêlim şonikê keçên hirîşo û bi te re conikê dehn li ba dikim. Tenê bi te re bi çinyolekê gunehê xwe diweşînim, di tarîtiyê banan de ewrên bi mirûz dijenim. Tenê bi te re rêwîme di şiverêyên kadizê de stêrkan diyarî te dikim, tenê yekî hilbijêre û bihebîne ya ku em pê ve girêdayî û ne tê de. Ez ê werim. Di demek bêkeys de bibim şivanê pezê payîzê, di pêlava te de şîrê tel vexwim ku li ber dilê min ji şerbika hecê pîroztir e. Ez ê werim. Pirsa te bikim ji keçek şermok li ser kaniya kevirê reş ku carnan dimiçiqe wek dilê min ber xwe dide li hember havînên qimilandî. Bestek kila Subhanî bi qasîdiya xwişka xwe ji bo te birêkim, li benda şew neynika te bim di xirabeyê koçka kalikê xwe de hêviyên ji bejîtiyê dûr bikolim. Ez ê werim. Di sergovendiya te de fêrê reqsê bibim, di nava refê bêrîvanan de yeka sûretgenimî bişibînim te, dest bi stranan bikim û bibim pêkenokê keç û bûkan. Ez ê werim. Dibe ku tu ne li wir bî, werzê we tune be li perê çem. Dayika te genim neşiştibe, danû jî nekelandibe. Dibe ku yekê din ji nezaniya min sûd wergirtibe, bala te kişandibe, li pişt çiyayekê din, di çîrokekê din de çar fîstanê cudareng li bejna te kiribe. Kofiya te na na hestûyê te xwar kiribe. Ez ê werim. Bibim mêvanên xewnên te weke parsekek pariyek evînê ji dilê te yê parîkirî bixwazim. Di bextê te de me nede. Nede ku tu ji bîr nebî. Nede ku hêviyên min venemirin. Nede ku ez werim û neçim. Belê ev helbest jî bi ya wayê. Ez hêvîdar im bi dilê we bûye. Merhaba mamoste. Rastî ji dilê min çepik hat, ji dilê min çepik hat wekê hevalan. Meriv pê xemgîn dibin û Newroza we bi hêviya rojên xweş, salên xweş, jiyanekî bi rûmet, jiyanekî bi aram. Newroza we û hemû temaşevan û gelê Kurd pîroz dikim. Şev û dema we bimîne xweş, bi xatirê we. Serçavê min mamoste eger tiştekî gelek spas. Yani berpirsiyar tuyî sebeb tuyî. Mala we ava. Silav û rêz, silav û rêz ji vira heta Berlînê li xwe baş binêrin. Miqate bin mamoste, miqate bin. Bira tişt bi we nebe. Kesatiyên wek we hewceye îhtiyaciya me pê heye bi rastî çand û hunera Kurd. Şeva we xweş bî min di xêr û xweşiyê de. Belê. Me mamoste Cemal Xinzor bi xêr û xweşî bi rê kir. Oxira wî ya xêrê be em wisa bêjin. Bi rastî silav û rêz carekî din ji wî re ku reng da bernama me. Heval û kêfa we çi waye? Îro şahî ye, îro Newroz e. Bi rastî Gere ha rûyê rûyê me bi çiqas em xemgîn dibin, çiqas zor û zehmet hebe jî ev ev roja ro newsa ye heval Hekîmo. Wek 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 heval Hozan Rêber got ew şevqê te ya qasa xweşik bi rastî heqet jî moral dide me re ya moral dide me re. Ev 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 sekna sekna huner û çanda Kurdî ye. Destûra we ez ne em biçin ba heval Hekîmo heval Birako Zahir Loran em Xwedewanê vî malperê nin. Bira berê mêvanê me nizanim heval Hekîm û dema te çixwas heye tu çixwas dikanî li ba me biskînî. Em dikabim lê hê hê ez li vir im. Ha ê baş e wî çaxê baş e. Wî çaxê em ca Ya Hekîm dibê heta hûn em min navêjin ez dernayim. Ew dibê. Ya wallahi ev ew ser ew ser ser Na na ser serê me ser ser serê me ser çavê me cî hê wexta dema te heye em û çaxê me me dora heval bawer girt. Yani ez karim bibêjim ez ser navê xwe bibêjim stran gotin ji bo min îro ne hewce ez pêşkeşvan im. Heval Hozan Rêber em neçûn ba wî jî serî da me bûyî dest pê kir. Ji ber wî mala wî ava be. Way dibêje qe pirsgirêk tune heval bawer zatin wî jî anî ziman. Ji ber wî heval Zahir Loran û Ekrem ew tiştekî bibêjin jî nikarin ew zatin ez wan ez ê wan ha yan û yan vebişînim. Ew hevalê min û dostê min û birakoyê min. Heval Hekîmo em li ba te ne ji kerema xwe re ji. Temaşevanên Dengê Rojê re ji bo pîrozbahiya vî şevan xweş Newrozê stranekî xweş bêje em ji dengê te xweş guhdar bikin. Ez çend çend stranê dengbêjî û sirtê hev bêjim. Temam te çawa xwastiye. La la baro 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 La la baro remeno mne esmel diware la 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 Demaro payze koçera berane xwe lo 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 berdane La la baro remeno esmel medaye tabiya kaber fedano La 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 bevarane La la maro rebeno detwere wetsne mberemine babeje mala erdal begi mirzava Deweke mıklasiki kılas ke deweke mıklas na ketisa babeje La la kobe la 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 Kürdistanê Baro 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 De düşmena lo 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 tengazare Can can. Kalo smat ghirda dab mare Oh. Kalo smat ghirda dab mare Kalo bisti semra hanya kevne yare Eger yaratan çidiren te bir rozo mübarek. Eger yaratan tecmine çidire. Hadi kula hele bir bir kemal adalet sari cari. Oh. Ah neminim nemaye neminim nemaye neminim nemaye neminim nemaye. Neminim nemaye neminim nemaye neminim nemaye. Neminim zalim benim yayım. Dağamane medanler zozane esmanya kufadı. Le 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 melekâ. Weno min o şêliyê me danîne li zozanê stanya xwe xwe deve lê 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 belka Hade divê xezal konê nemayê de tu rabe wê sibê temaşekê qeydo zincirê lê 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 Hade divê feleka bavê û sisyarê gero felekê bilgiranê Nava 1700 malê esinya danê lê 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 wergeriya. Ağa dena dena Weziro dena dena Bede dibe derdê Sinya girane bê te nave sal û zema xirabe de husn zare Can can. دلیل حیرات لو مشتران گل لو برخوگ لو اسمکی ورچان مقمام که یا یا لو ببختو گلو برینه مکوه خو گردن برینه متزامه که درد و کلی بگلی بری تبرامه که یا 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 هاوار خودی و سوگه دوستی مکار مکه تو دشمن آخران مشامه که یا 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 ده تو شبا شبی وره بکنم افتا خماسی و بره مکتی که از زانم درد دل تفر لو مرخ دل مگنه که یا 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 امان دل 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 آخ دل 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 لا دل لا یا یا Wey canê Wey, wey, wey tu her hebî, tu hertim xweş bijî. Heval Hekîm hunermendê Kurd, hunermendê dengxweş. Bi rastî jiyana O ew Belê. şewqa te xweş, şewqa te û seqalê te û saeta te. Bi rastî te ya heqet jî ha di jiyana me na na mala te va. Di jiyana me ra a rojane de car hey em bêjin encam û sedem çê dibin ya çi dibe bira bibe hes gere hebe hes. Di te de bi rastî ez wê hesê dibînim dilnêziya te şebqê te wek hoza têber dibê û tevê dengxweşiya te huneriya te tu têr û tijî tu hertim hebî mala te ava be tu hîna li ba me yî tu hîna li ba me yî zaten gelek spas dikim û em biçin hîkî biçin ba hevalên din ana sibê ew ê rabin ew ê di para me de çi bikin çi nekin bibêjin heyran viya pêşkeşvanî kir nas ba me em herin ba heval Hozan Rêber. Hevalê Selhet ba min ba min Kerem ke. hevalê Bawer hevalê Bawer qe stran negot me rêzê Rast e, rast e, bi rastî biborîne, rast e, biborîne, erê. Hevalê min Nav da Mîvanê me hene piskirîk tune ji bo min. Na na e Na na, na na, na na. Çünkü mafê te hate xwe stranê bigirin hê Rast e, bi rast e, rast e. sene. Tamam. Em dikarin stranekî bibêjin. Ez jî carek din Kerem ke, erê bi rastî kerem ke. Aras Agirî dikim. Hemû temaşevanê me bi xêr hatine. Em navê wan naxwînin. Lê bira tişkî ne qelbê wan em xêratina hemûya dikin. Zaten kekê rêber peyama tîne ser ekranê. Ya dilê we eva dat xwînim. E. Mala te ava, mala te ava. Bijî. Kerem ke hevalê bawer. Ji bo me piskirî tune kekê Serhat em xwediyê malê ne. Tu ji nabe, tu dîsa jî bira maf bi stranek vejî bêje, kerem ke fermo. Gidî bejna derê, bejna derê, bejna derê, bejna derê, lo bejna derê wê wê. Gidî bejna derê gelo îro lo li gotinê wê wê. Mal ba heyra me zê dikim zêrê serê xwe derînim lo firotinê wê wê. Gelo ji bo dilê rezîlo dilketinê ax memîr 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 bê memîr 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 ax memîr memîr bejna derê ax. Gidî wezê dikim zêrê serê xwe derînim lo firotinê wê wê. Gelo ji bo dilê rezîlo dilketinê ax memîr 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 bê memîr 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 ax memîr memîr bejna derê ax. Vay vay Gidî bejna derê bejna derê bejna derê bejna derê lo bejna derê wê wê Gidî bejna derê sekinî li derê malê lo albersê derê wê wê Mal bahira derê xwe kiriye fîstanê spî Li ser bejna te li ku zirav da ji xwe re lê bû qewetire wê wê. Ez ê dikim destê xwe li destê dêrê bixim. Gelo kotî heram miskînê mêrê xira xwe da bere. Ez ê dikim destê dêrê bigirim ji xwe re lo bire wê wê bîne wê wê. Gelo devê min divê ji dilê min ji qanûna Romê qet ne were ax memîr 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 bê memîr memîr bejna derê ax. Belê diyarî temaşevanê xwe dikim. Evî wey tu erebî dengê te sax gelek spas Bawer can spas kim bi rojan. Belê her wiha em temeşevanê dengê rojê ji bîr nekin car caran heval Hozan Rêber tu jî dikarî silavan li wan bikî heval Zahir jî heval Bahar jî em carekî dinê wan bi tevahî Musada we hebe dikam tiştekî bêjim hevalê Feyzî Kerem ke kerem ke Hevalê Feyzî Qiliç hat û ez bawerim derket mêvanê wî hebû herhalde hat û hevalê Hekîm û Stran digot Belê. Yani kore ji ber wî qasî ez bawerim nikaribû dîsa jî wisa derket. Yani hevalê Feyzî eger dengê me dibîze dikare kerem ke bila dikare were. Silav û rêzê me ji Feyzî abê re ger wexta wî çêbiye em hîna li vir in dikare dû re jî were. Di nav me de ez car caran mêze dikim bi rastî hunermend henin ez dibînim heval Hozan Navdar min dît egê Dema wî heviyê Hozan Navdar jî dikare tevlê bibe. Hevalê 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 ba Selhat. Bibore menê re carna ez dikevim navê. Na na rica dikim. Na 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 piskirik tune. Em axaftina dirêj bikim em ji navê derna hevalê Ekrem em hema wisa dîrek derbasê ba hevala bibin. Wisa Belê belê erê lê ama car caran jî işte ji bo ku merû biçin ba hevala gere merûka nav bidin yan jî merû navê wan bibêjin. Rast e. Em biçin çaxê ba heval Zahir Loran û heval Ekrem bira ew jî stranekî xwe yê din bibêjin. Em mêzekin çi dilê wan tê ji bo temaşevanê Dengê Rojê. Em li ba we nin bira ku heval Zahir Loran, heval Ekrem. Em li ba we nin. Em li ba we. Deng tê? Belê dengê te tê hevalê Serhat. Mamoste Fewzî ser çava hatî ser Serhatê. Em li ba we nin. Win kerem kin strana xwe bêjin em dû ra xêratina Feyzî abê dikin. Hevalê Ekrem, hevalê Ekrem. Stranekî amade kiriye. Hûn kerem kin strana xwe bêjin em dû ra xêratina Feyziya Çawa rehet dibêje bira wer bêje niha ew li piyanî bêje niha hevalê Ekrem bira ji me stranekî bêje. Wey canê, wey canê, saet xweş. Saeta te xweş. Nemrî Ekrem can tu nemrî her bijî saeta we her diya jî xweş hûn her hebin. Deng û dilê te sax. Merhaba. Em jî me got sürprizekê em rabûn ser xwe lê hore dixwazin. Hevalê hevalê Feyzî tu bi xêr hatî. Hevalê Feyzî. Dengê Feyzî nayê. Aha, me min dengê wî birîbû, wele min birîbû. Te dengê min Ew çaxê ew çaxê pirsgirêk a me belê biborîne. Mamoste Abê can bi xêr hatî ser çava hatî. Xêr hatî Newroza te pîroz be abê can. Êvar baş ji we hemiya re hevalê Hekîm û nêvanê hevalê Agir ew nêvan in wekî din ê malîvan in. Zahir hevalê Ekrem û ez hevalê me Kawe ji kamerayê bir hevalê me lûyê derê bû tembûrvan. Hevalê Serhed, hevalê Bawer, Bu hevalê Diyadîn tu bo hevalê Diyadîn dibêjî. Ateş Vara we bi xêr Newroza hemû gelê me Kurdistaniya pîroz dikim. Ez dibêjim Newroz aştiyê, azadiyê û wekheviyê bîne ji me re. Saeta we xweş be gelek xweş bû. Min xwe gihand. Hevalê me vê dere ez ji we hemiya gelek hez dikim û dengê we hez dikim. Hekîmo jî li vê derayê, Agir jî li vê derayê. Gelek baş bû min hûn dîtin. û hemû Em jî te hez dikin abê. Me şopînera ra jî silav û rêzê xwe dibêjim. Hemiya silav dikim, Newroza wan pîroz dikim. û her wiha hevalê Serhed ji te re jî weşan baş dibêjim. Bername ya te ye ama ya te nine ya me giştkayê. Rast e, rast e ya me giştkayê bi rastî. Mala te ava te jî reng da me em kêfxweş bûn bi rastî. Ji bo alîkariya Hozan Rêber mala wî jî ava. Dubare sipas. Ji germayiya dilê xwe a ji me re stranekî bêje û bi ra diyarê hemî temaşevanê dengê rojê be. Ez ji we re ez jî stranekî diyar bikim û temaşevanên me belkî divekî hevalê me yê hunermendê dinê jî werin. Belê belê di rêzê de hene. Rêzê de hene. Zêde wext wexta we jî bigirim. Ez ê Malî ava. Dawî min çêkirî evîna Memê Alan ez ê wî bêjim. Tembûra min tune lê bes hêstê me ji destê me çi hatî em ê wisa pêşkeş we kin. Şengal be şengal. Bijî eyn wisa ye. Belê. Bejna zirav çavê belek dilêm ketê gelek gelek Bejna zirav çavê belek dilêm ketê gelek gelek Çi bikim be ko ewanan me gerandin çerxa felek Çi bikim be ko ewanan me gerandin çerxa felek Kevir û dar hate zimanan roj cemidî li asîmanan Kevir û dar hate zimanan Roj cemidî li asîmanan Çi bikim tu ji min dûrî Bû evîna Memê Alan Çi bikim ez te nabînim Bû evîna Zîna Zêdan. Dilêm bûye gola xwînê Pir bêhalim ji vê evînê Dilêm bûye gola xwînê Pir bêhalim ji vê evînê Xwezlana hal ba te bûma Mirin çêtir e ji vê jînê Destê te ser serê min biya Mirin çêtir e ji vê jînê Kevir û dar hate zimanan Roj cemidî li asîmanan Kevir û dar hate zimanan Roj cemidî li asîmanan Çi bikim tu ji min dûrî Bû evîna Memê Alan. Çi bikim ez te nabînim bû evîna zîna zêdayê. Belê. Wey saet xweş. Wey saet xweş. Xweş xweş gelek spas. Hunermendê hêja Feyzî Qiliç ha keza ji te re dimê abê ev ji germayiya dilê te bi rastî dengê te xweş saeta te xweş te reng da me carekî tu bi xêr û xweşî hatî ger dema te hebe biskine û em ê dû re car diwerin ba te û ew daxwaziya te ye. Min got ez tenê silavekî bidim we û Newroza we pîroz kim tevî Newroza temaşevanên me û şopînerên me û ez xatirê xwe dixwazim dîsa ji we hemiya ji mêvana silav û rêz ji bo we hemiya Hozan Rêber, Hekîmo, Serhed Gimgim, Zahir, Bawer, Aras Agir ji we hemiya re dibêjim êvar baş û silav û rêz ji bo hemû temaşevan û şopînerê dengê rojê re Ozan Ekrem re û her wiha hevalê me tembûrvan ji wê derê ama ez nabînim. Êvar baş xatirê we. Kes Serçavê min, serserê min, serçavê min, serserê min abê bimne di xêr û xweşiyê de. Belê hevalno em carekî di silav û rêzê xwe li hemî temaşevanê dengê rojê dikin. Em Newroza hemiyan carekî di bi dilekî kûr pîroz dikin. Dor dora kî bû Hozan Rêber ez bawer im em gere biçin ba hevalê Aras Agir ne wisa ye? Hevalekî hevalekî dinê jî surprîzekî me hebû. Ew jî anha beşdar bûye bibore qisûrê nenêre lê hinekî Na na rica dikim rica dikim. Ew jî gotibû hevalê rêber ez dixwazim stranekî bibêjim ez bawer im înterneta wî da cemidiye nikare. Cersun Ekincî min jê re link şand belê Cersun Ekincî min jê re link şand em xêratina wî jî bikin. Înterneta wî cemidiye kerem ke li ba hevalê ez kerem Em li em li ba hevalê Aras Agir in ez texmîn dikim çunkî me em dû wî re ez ez yani şaş şaş nebim. Min got biborînin yanê li heval henin li ser weşanê hunermend henin bi xêratina giştî dikin ser çava her wiha yek jî mamoste Cersûn e. Ew jî bi xêratî lê hunermend di vê dera cem me jî hunermend in zanî mêze derdorê me hemî hunermend in. Îro em tenê ninin yanî hevalên me gelek in li vê dera hunermendên me henin. Eger hinek îmkan û derfet çêbibe em hevalê xwe jî bînin bira dengê xweş henin li vê dera. Em her wiha bi dengê xwe jî weşanê bi vî awayî reng bidin vî şevahanê. Belê baş e bira ku Hevalê hevalê baş e ku te anî ziman. Bibore hevalê Selhat hevalê Cesûn tu bi xêr hatî lê dengê xwe te biriye te dengê xwe biriye ji kerema xwe re dengê xwe vekî. Bijî. Şev baş merhaba. Merhaba ser çava Cesûn bi xêr hatî. Xêr da wê sax bê spas dikim êvara me xweş e. Ev hat sax bê. Mesajekî min nû girt ji bo wî Ez wer min got herhalde Serhat ji min re mesaj şandiye. Min vî avayî. Hala min sürpriz kir. Min ji te re sürpriz kir. Te got vîrus e, ev vîrus nebû, zelal bû. Dengê rojê. Vîrusa dengê rojê. Em wisa bêjin. Tu bi xêr û xweşî hatî ser sera ser çava hatî. Em aha bêhêlin, em dûra tên ba te bira can. Belkî hevalê me yê din em wan bi rê dikin. Di dorê de hunermendê dijî henin. Ez bawer im ê ji min re dinivîsin jî henin. Em biçin ba heval Aras Agir û bira peyama xwe dawî û stranek ji me re bibêje. Ne wisa bira can Hozan Rêber. Dor dora wî bû û heval Hekîm birakî li ba me bimîne. Ew şertê wî yê xweş, ew dilê wî yê nêz. Em digo em ewkî wî dibin. Heval Aras Agir em li ba te ne beriya ez werim ba te heval Zar Loran tiştên te go me 20 em ê ana lazek du were ba te jî em sirava wan hevalê jî bikin. Aras Agir kerem ke fermo bira can hevalê hêca. Belê, sağ Ez ê peyama xwe bêjim û bi stranekê de jî xatirê xwe ji we hemû bixwazim. Mala te ava. Hemû hevalên hazir, hevalê Zuhêr, hevalê Bawer e, hevalê Hekîm û hevalê Rêber e û hevalê Cesur ez dikê bi tezatî, hevalê Ekrem jî, hevalê Sazbend gelekî spasiyê we hemû dikim. Malbeta em bêjin malbeta rûpela dengê rojê ji dil û can de spasiya we dikim. Cejna we hemû pîroz bê. Ez strana xwe dibêjim û Gelek xatirê xwe ji spas. we dixwim. Fermo hevalê hêja, fermo. Kerem ki. Ev demeke te nabînim nizanim halê te çi ye Ev demeke te nabînim nizanim halê te çi ye Ma qey tu ji min xeyîdiye bije derdê dila çi ye Ma qey tu ji min xeyîdiye bije derdê dila çi ye Wan çavên te ez xapandim bi şev û rû ez helandim Wan çavên te ez xapandim bi şev û rû ez helandim Min got qey tu evîndar î nizam tu ji bo ew qas dûr î Min got qey tu evîndar î çima tu ji min ew qas dûr î Ev demek ez te nabînim zanim halê te çi ye Ev demek ez te nabînim nizanim halê te çi ye Ma qey tu ji min xeyîdiye bije derdê dila çi ye Ma qey tu ji min xeyîdiye bije derdê dila çi ye Wey saet xweş, wey saet xweş. Em gelek kêfxweş bûn bi hatina te bi rastî ji ber ku hevalê Hozan Rêber ev alîkarî da vî weşana xweş û hunermendekî wek te bi rastî dengekî gelek bi hest anî vî weşanê û pêşberê gelê me kir. Mala te ava tu hertim xweş bijî dema te û wexta te xweş bimîne bi xêr û xweşê de bimîne bi kurdewarî. Newroza te carek di pîroz be. Yara yara ser çava spas dikim. Spas dikim gelek. Belê hevalno hevalê me yê Cersûn kura çû. Tune he kîrve tu li wir î. Belê. Baş e em beriya biçin cem heval Hekîm. Heval Hekîm jî bi rastî em silav û rêzê xwe ca pêşkêş dikin ku li ba me ye her tim hebe. Kîrve tu bi xêr û xweşî hatî. Navê da bi slavê. Mêvanek me xerîb ya. Belê tu tu peyama xwe tu peyama xwe dikarî bidî Cersun can peyama xwe bide û dû re jî em biçin ba heval Hekîm belkî dibe ya dema wî jî zêde tune. Tamam. Ez serî da Newroza we pîroz dikim û îşev rojekî xweş e bi rastî hûn jî tevlî hev bûne. Ez jî pir kêfxweş bûm bi rastî. Yani Newroz aktüel em bêjin Newrozê û Newroz pîroz be. Şeva me îro ser Newrozê ye. Ez wiya bêjim we tiştek wekî din erê. Gelek spas. Gelek spas. Tu her tim hebî. Em stranê ji te digirin beriya em stranê ji te bigirin ez xêratina Rênas Demhat bikim kedkarê dengê rojê rêhevalê me Hîkî dey digot dereng hat ama pîr hat. Tiş nabe her her halükarda hat. Rênas can bi xêr û xweşî hatî bira can. Gelek spas bi dengê xwe girtiye borîne. Silav û rêz bo te hemû hevala û mêvanên ku îro tev bûne. Em kêfxweş bûn rastî derve de me birê de jî sêr kir. Me got malbata dengê rojê îro jî rastî malbat hat xuyandinê ez yek yek ji hevala re ji ber ez zêde naxwazim wextê werbigirim nav ez ê nebêjim hevalên mêvanên me û hemû hevalên dengê rojê silav û rêz Newroza we pîroz be tu mêvanê xwe kerem bike. Gelek spas mala te ve be ev dewlemendiya dengê rojê ye bi rastî dengê rojê roja ava bî heta îro tiştên ha dewlemend kiriye. Heval Hekîm hunermendê Kurd hunermendê dengxweş dengê heval Hekîmo Hozan Rêber te girtiye yan wî girtiye eceba? Baş e. Bira can em li ba te ne. Mêrkê xerîb tu xêr hatî. Erê. Kekê Rênas bi xêr hatî cejna te pîroz be. Spas kekê cejna we jî pîroz be silav rêz bo we hemû mêvanan. Mala we ava, mala we ava. Em li ba heval Hekîm in. Bira can ji me re bi dengê xwe xweş me bibe serê çiyan. Bi rastî îro li çiyan şayî hebûn, dîlan hebûn, me bibe wir. Çiyayê çiyayê welat, çiyayê Kurdistanê. Sa xêratina hevalê teze hatine ez silav ji we re bi xêr hatine. Ez jî stranekî dawî bigim û ez xatirê xwe ji we bixwazim. Ez dibînim di rêze de hevalê din jî hene. Em heqê wan jî ew hinek zêde negirin. Ser serê min, ser çavê min. Em stranek stranekî ji bo welatê min em bêjin. Welatê bav û kalê min Ez tim kobanê teme Wenda bû tac û ala min Ez dil û malê teme Wenda bû tac û ala min Her dem ez dil û malê teme Warê pilim bû şêran Ez timê çirvanê teme Tema der û zêr û zîdî Bo çez xîzanê teme Bo çez xîzanê teme Züleyha'ya kırşengi Usbe zindana teme Belki sakır çelengi Bese Süleyman'ı teme Belki sakır çelengi Bese Süleyman'ı teme Sen hezar sal bunun yari Ezim canu birni teme Hiç bu menciyu vari Eşureşvanu şervani teme Eşureşvanu şervani teme Herca û Dêrsim û Serhed Ez bax û gulistanê te me û gurzê Rustemê zarî Ez bi cû eyvanê te me û gurzê Rustemê zarî Ez bi cû eyvanê te me. Zagros û Agirî tu Sîpanî Ez deşt û zozanê te me. Yara min tu Kurdistanî Hecî Hekîmê te me. Hecî Dilbirînê te me. Yara min tu Kurdistanî Hecî Hekîmê te me. Hecî Dilbirînê te me. Her bijî, her bijî. Hêja hunermendê Kurd. Saet xweş, saet xweş. Gelek spas dikim ji bo we kirin mêvanê bernama Dengê Rojê û silavê xwe dîsa yek û yek Rênas Demhat, Serhat Gimgim, Hozar Rêber, Bawer Warto û Cesûr, Zahîr Loran û hevalê Ekrem Bawerim. Yek û yek silavê xwe ji wan re dişînim û serkeftin ji we re û dîsa Newroza we hemûya pîroz dikim û dema we xweş be, weşana we xweş be. Mala te ava, mala te ava. Te reng da me, hatina te kêfxweş bûn, tu her hebî. Bimîne di xêr û xweşiyê de, li xwe baş binêre û em ê di demek nêz de car de hevdu bibînin. Xweş be. Belê hevalno em man dîsa bi malbatî gerçê Cersûn jî em ji malbatê ew jî birakî me dostê me kirvê me ez beriya biçim ba Cersûn tiştekî û bêjin hey hevalno hevalên malbata Dengê Rojê Hozan Rêber Dayir Loran Bawer Bartu Rênas Demar. Saxiya te em zêde axaftinê em kurt bibirin ji ber ku hê hevalê te me gelek hene. Baş e, baş e, rast e. Wî çaxê em biçin ba hunermendê hêja Cersûn Ekincî û bira ji dengê xwe yê xweş, bi wî cudatiya dengê xwe ji me re stranekî bêje û em dûr re dikarin biaxifin jî. Ey. Ya dor hat ji min re. Îro ser Belê, belê. em dikarin strana ew koma Amed hebû yek caran agir dibe mîrov. Ez dixwazim bêjim he. Dengê gîtara Kerem ke dor dora tê bire. Deng baş e. Tê, tê, xweş e. Peki. Yek caran agir dibe mirov Yek caran mirov dibe agir Yek caran agir dibe mirov Yek caran mirov dibe agir Yek caran agir dibe ronahî Yek caran ronahî dibe agir Yek caran agir dibe ronahî Yek caran ronahî dibe agir Yek caran dişewite pelên daran Yek caran hesreta azadiya welat Yek caran dişewite pelên daran Yek caran hesreta azadiya welat Mesin dibe dibe derdekî giran. Dişewte diqîre dibe bêrîvan. Mezin dibe dibe derdekî giran. Dişewte diqîre dibe bêrîvan. Ew rojên azad nêzî me ye. Ew kulîlkên geş xelasiya me. Ew rojên azad nêzî me ye. Ew kulîlkên geş xelasiya me. Dest bidin hevdu silav bikin wan. Agirê çaran bûye hezaran. Dest bidin hevdu silav bikin wan. Agirê çaran bûye hezaran. Arê Newrozê, arê Newrozê, bûye agirê serhildana Kurdistanê. Arê Newrozê, arê Newrozê, bûye agirê serhildana Kurdistanê. Silav ji wan re, silav ji wan re, silav agirê serhildana Kurdistana. Silav ji wan re, silav ji wan re, silav agirê serhildana Kurdistana. Spas. Her hebî. Her hebî kekî Cersun. Deng û dilê te sax be. Sax be te. Ez neşkenandim bi rastî yani miştera sürpriz kir te ji weşana me re sürpriz kir tu her tim hebî tu peyama xwe dawiyê dikarî bidî em bi te kêfxweş in ku ji ber bi rastî di rêzê de yine hevalên me yê du henin em dixwazin vî cudatiya bernameyê wiha bidomînin tu her hebî gelek spas mala te ava. Sürprizekî xweş bû ez silav xwe dîsa hevalê xwe re dişînim û temeşevan re em ê rojek din de em dîsa hevdu bibînin Newroza we pîroz be şev baş. Silav û rêz, silav û rêz, li xwe baş binêre, Gersun can, dema te xweş. Ser çava, ser sera. Belê, hevalno carekî dinê em silava ji hemî temaşevanên kesên ana li me temaşe dike û me godar dike. Li ser navê xwe û malbata Dengê Rojê rêhevalên xwe dişînim û Newroza wan carek di pîroz dikim. Rênas em hat. Em werin ba te bira ku tu dûr re hatî. Em werin ba te. He Hozan Rêber di rêzê de sürprizê me henin ez bawer dikim ne wisa ye. Belê wîça tu dikarî bigirî jî. Dîwana Zahar gelek germ e. Rast e, û çaxê em biçin ba heval Rênas û dû re em biçin ba hevalê Zahîr ku ji ber li ba wî heval henin. Bira can tu bi xêr hatî carek dinê û tu dikarî ji me re çi bibêjî, stran dikarî bibêjî, peyama xwe çiwa didî em ewkê te jî bigirin, ramanê te jî bigirin di vî warê de. Spas Sela can rastî ji ber serî de ji min got gelekî heval tev dibin ez kêfxweş bûm ku gelekî hevalên me mêvan tev bûn û ji xînê malbata dengê rojê gelekî mamoste Cemal xwe zor bigire gelekî heval tev bûn saeta wan xweş ez jî dibêjim bi xêr hatin û bi xêr çûn. Wek we jî anî ziman îro Newroz e zêde ez naxwazim wext bigirim ji ber cem Zahîrcan rastî dîwanekî mezin jî li wir e. Û Dîwana Evdalê Zeynikê maşallah. Ji bo me Newroz roja azadiyê ye û ez dikarim mamoste Cemal Xinzor jî me birê de Newroza Dragûnya bûn 200 kîlometre ji bira dûr bû em teze ji ber wî em dereng ma. Newroz ji bo me roja azadiyê ji ber ku dema ku Hesinkar Kawa li hemberê Dehaq ciwanên Kurd azadiyan xwe azadiyan ciwanê Kurd bi dest xist û her wiha Kawayê hemdem li zindana Amedê berxwedanekî bêhempa û bi rihekî berxwedanekî wisa ku li hemberê dijmin li hemberê Dehaqê nûjen Dehaqê hemdem û her wiha hevala Rewşen hevala Rewşen li Îzmîrê ev agirê Newrozê gur kirin û ev agirê Newrozê hê diçe gur dibe bi tekoşîna gelên Kurd bi tekoşîna şerwanên Kurd ji ber wî ez wî roja anê pîroz dikim li we hemû gelên Kurd hemû gelên welatparêz hemû gelên ku li welatên xwe xweyî dertên. Ji bo azadiya xwe tekoşîn dimeşînin. Newroza wan, Newroza we hemiya pîroz be. Ez çima hatim cem we? Ez kêfxweş bûm ku kêfa min hat, ez hatim, malbat mezin bibû û ez stran ez dixwazim li cem Zahircan gelekî mêvanên me, hevalên me hene. Bi destûra te em rêz bidin wan bira mêvanên wê derê ew bikin stran bêjin me re em kêfxweş dimin spas te. Baş e gelek spas mala te ava ji bo peyama te xweş her wiha em temaşevanên xwe bi rastî bi rêzdarî devamlî em silava li wan dikin îro wek te got wek hevalên din got ev cudatiya vî bernameyê jî ev e ku li ba hevalê Zahir hunermend hene hîna di rêzê de hevalê Hozan Rêber di vî warê de alîkarî kir îşev mala wî ava be. Sipaziya xwe em ji te re pêşkeş dikin û ger wextê we hebe û dikare biskirin, ê wextê wî tune be, ê bixwazibe derkeve, heval di wî warê de jî azad in. Em biçin ba hevalê Zahîr Loran, Birako li ba te kî heye? Dîvana we ya Hagenê erê dewlemend e ez zanim, ji ber wî rêza we ye. Ez wî bibêjim di serî de û ez nizanim kî li cem te yê tune tabî. Şerm neke, şerm neke qurbana we bin kerem ke. Bi rastî sê dengê xweş li vê derê ne. Fetî Dîcle, Servet Dîcle û Rêzan Tuzun li vê dere her wiha Tolga Can li vê dere ye. Û hevalê Diyadîn eger bixwaze stranekî Baş e. Bala bala we kişand ez nizanim bala min gelek kişand dengê îro bername bûye wekî Matîna mêra wer dibêjin ya wekî carekî din em bêjin desthilatdariya mêrê xwe nîşan da Mixabil îmkan û derfet û îmkan û derfet tune bû meriv meriv bikaribe îro ji bo Newrozê bi rastî temsîla hunermendekî temsîla jinê jî bikirava jina Kurd ber ji ber ku Newroz e. Heman dema heman dema mêrê mêrê Kurd dîsa mêrê Kurd dîsa desthilatdariya xwe nîşan da weşan wekî weşana zilam a derbas bû. Na na ez Dîsa ew jî nû hatiye em silavekî jî bikin Newroza wî jî pîroz be. Em stranekî gelerî bi hev re bêjin Newroz em pir zêde eger hevalê Ekrem stranekî bixwe. Wisa ye, eyn wisa ye em axaftinê bi rastî zêkin bibirin wek ku dibêjin ya yek cara û giş dibêjin stranê xwe stranê xwe bibêjin belkî di rêzê de hîn heval in. Saeta we xweş. Silav û hezkirin ji hevalên ba te re, ji Servet û Fetî û navê çi bû? Fermo. Eu. Hey Johnny. Canê canê. Wey canê canê. Vay bijîn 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 spas spas dengê we her hebe dengê we her hebe mala we ava spas dikim ji hevalên cem te re Na na baş bû baş bû baş bû dîvana te bi rastî dîvana te dewlemend e her tim bira hebe gelek spas hûn her hebin wek em dibêjin em zêde axaftina nekin îro me mafê aslında hevalên xwe jî erê me çixwa ji derba hunermendên di girt jî ev aslında konsepta me da îro kedkarên dengê rojê jî gere Di vî warê de em bibêjin peyamê xwe û dengê xwe bigihîjin temaşevanê xwe. Ozan Rêber, em werin va te ya û bi rastî bira can, tu ji me re stranekî bêje. Niha ez ez tiştekî dibêjim, gelekî spas dikim. Hemû hevalê me, hevalê Rênas jî bi xêr hatiye, ser çavar hatiye, mêrkê xerîb, mêrkê palasê hatiye. Erê. Ca ez jî ez naxwazim ez dixwazim em hero dibêjin eger mêvanê ez mafê xwe didim mêvanê ku li ba hevalê zahar e. Ê mala te ava mala te ava tu dilnêziya xwe ez mafê xwe didim wan ez wana bibêjim. Baş e na em dikarin rên ji Rênas Can jî stranek bigirin bi rastî ez dixwazim ji dengê Rênas Can stranekî em bigirin. Ez parçê Rênas nabim. Belê belê na na belê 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 na na ew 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 te pêş ew ka xwe got sadece belê te daxwaziya dilê xwe got daxwaziya min jî ev hevalên li ba birakoyê min Zahir Loran ev gişt jiyana min dan jî ez li wan yek û yek nas dikim. Ew jî di vî warê de tu ew demê wan henin em qircar biçi ba wan. Rênas can bira can te xwastibe ez dixwazim ji me re tu karî stranekî bêjî. Rastî Sela can spas ew xweşiya dilê te wek kekê rêber got mêvanên Zahir can em dixwazin kîjan mêvanê wî heye tev bêjin dawiyê de wext hebe em ê bêjin tune be jî baş e ser çava. Erê Aynen te rast got. Spas kin ji bo Erê baş e. Ozan Remzî jî di nava me de xêrhatina wî dibêjin serçava. Baş e. Ji kerema xwe re em giş bi hev re neaxifin, ji kerema xwe re em giş bi hev re neaxifin çünkü uça deng giş dikeve nav hev, deng dimîne, eko jî dike. Ji ber wî kerem ke, bira ku ana tu dikarî biaxivî. Hevalê me vê dera divê em nekevin nava weşanê ji ber ku bira dirêj nebe heval bi bernama xwe çê bikin em spas dikin ji ber ku heval di jiyana me de in pir zêde hewce nake em ser nîqaş bikin heval dibêje bira hevalê rêzê de bi stranê xwe bêjin em li vê dera wek temaşevan vek wek godarvan hemî deman hevala ji xwe em vexwendine ji bo stran gotinê spasiya xwe dikin divê hûn bernama xwe çê bikin em dîsa vegerin. Belê. Israr deyê divê li cem me israr tune. Ev azad e her kes. Me dixwast ew strana bêjin mala wan ava be. Alîkariya wan jî ji bo we. Qe pirsgirêk tune. Bira can Hozan Rêber kesên tevlî bibe heye yan tune em wî gorê ew ka xwe bidomînin weşana xwe bide domandin. Anha em bêjin Ana hevalê gelek bibore hevalê gelekî şand. Heval Bawer kerema xwe re deqekî bise bire hevalê Hozan Rêber berê baxife bi dawî bike çunkî deng dikeve nav hev zêdeyî. Min çend heb hevala ra şandin nikarbûn tevlê bûna û ê ku pirsgirêkê wan hebû û eger hevalê ku bixwazin tevlê bibin dikarin ji telefona min ra özela min ra yanî tiştekî bivnîsin ez ji wan ra lîk bavêjim hevalê ku bixwaze em hiltînim ser weşanê. Baş e û çaxe gelek spas mala te ava tu her hebî hevalê Bawer te tiştekî digo birê. Min got me jî şan ji hevala ra hinê karê wan heye ji ber wê yanî belkî jî werin heval werin zaten gelekî rêber dibînin li wê derê. Baş e. Em li viran in pirsgirêk tune wî çaxê tey divê Rênas can em ew digere tê car di dikana ew kê ya. Em wî çaxê te got ez lazekî di bibêjî em here ba Zahir Loran bira Zahir Loran ji me re stranekî xweş ji daxwaziya min jê heye ji wî bira stranekî dengbêjî hema kîjan ji dilê wî hatiye bira ji bo min û ji bo we ji bo temaşe hemî temaşevanê dengê rojê be. Em ji dengê Zahir Loran stranekî xweş godar dikin. Îro sazbend jî li ba wî hene, di wî warê de rehet e jî. Belê spas Branko yanî pirsgirêk tune hevalê me ya me dora me vê carê dora xwe kiribû heval stranê xwe bigota baş dibû lê rênas Na na ev erê ev ya ev pirsgirêk ne di navbera xwe de em dikarin viya bidin ew kirinê ji ber ku ez hatim ba te rênascan ew ê lehzeyekî din ji me re bibêje ew jî bibêje. Ew ê bawer jî bibêje ew jî bibêje. Ev daxwaziya min e ji te ji bo temaşevanên dengê rojê. Wekî mutevazîtî bira Servet were vira. Servet were ez û Servet aha hindik bi hev re aha yanî beşekî ez beşekî jî bira Servet were em bi hev re çiya bilind e bêje. Eger rêz hebe Temam. hebe jî bira rêzan Strana Şehîd Serhat Serbanîka bêje derfet çêbû em Baş e kerem ke bira ku tu zanî ê li ba te yanî Merhaba ji we re. Servet can merhaba merhaba. Sax bî gelek spas. Sax bî sax bî her hebî. Belê kerem kin. Ya ben emredim. Lele. Ja. Wey saeta we xweş. Wey saeta we xweş. Her bijî ji we re saet xweş. Bi rastî Em bi her du em ji Rêzan Can jî stranekî bigirin her wiha mêvanê me ne îro derdorê me em stranekî ji wî bigirin û vegerin stûdyoyê. Baş e. Baş e. Temam, temam kerem ke. Êvar baş, ez ji hemiya selav dikim. Êvar baş, êvar baş. Sağ bî, gelek spas. Servanikan. Heta azadiyê em nebînin. Li xwe kincê bûk zavanê. Heta azadiyê em nebînin. Li xwe nake kincê bûk zavanê. De bila bîra te were. Ça ez û tu serbanî ka. Ça ez û tu serbanî ka. Em dilîstin ser xanî ka. De bila bîra te were. Ça ez û tu serbanî ka. Ça ez û tu serbanî ka. Em dilîstin ser xanî ka. Gelek spas. Dengê te xweş, dengê te xweş Rêzan. Her hebî bi rastî ev strana jî gelek bi hest e. Her wiha bi vî munasebetê me car em her car tînin ziman şehîdê hunera azad em bejna xwe li ber wan tewînin û bi rêzdarî yek bi yek wan ji bîr tînin di vî roja Newrozê de ew her tim di dilê me de nin. Gelek sax bî Rêzan can tu her hebî. Belê hevalên hêja bi rastî dem wer diçe ez qe nizanim çiwa diçe. Min xwe bi hespê stranê re berda Hozan Rêber dengê min girt. A qesa stranekî xweş e bi rastî. Ew kete navê kete navê min dengê wî birî. Bi rastî ew hesta wer xwezayî ye bi xwe tê min dûr re fat kir min birî. Her hebî. Ez dixwazim tiştekî bêjim bi rastî niha cîwanê me jî li vê derê ne. Îmkan û derfet hebin merû cî bidin cîwanê xwe an jî îmkan û derfetê xwe têkin xizmeta wana. Cîwan dikarin paşeroja civata tayîn bikin zanî yanî dikarin xizmeta warê çand û kurdî de çand û muzîka kurdî de dikarin gelek xizmetê mezin ji gelê xwe re bikin. Ji vîya re bingeh lazim e yanî her kesekî li ciyê xwe gerek bikaribe ciyekî îmkan û derfetekî ji ciwanan re çêbikin bira ew bikaribin karê xwe hunerî biweşînin. Yanî eger ev îmkan û derfetana meriv nedin ciwana her kesayetekî girêdayî civata xwe paşeroja wan wekî aliyê çand û hunerê de çand û huner yanî her yan jî çand û ziman de dikeve nava xeteriyê de. Yanî bi vî awayî gerek merû li çand û çanda gelê xwe mêze bike. Ciwanê me jî tijîn in yanî dilê wan hestê wan bilind in. Bi vî awayî merû hem li xwe hem jî li wan xwedî derkevin, xwedî derketina wan jî li xwedî derketina nirxê gelê xwe ye. Yanî bi vî awayî merû nêzîkatî lê bikin. Her bijî bira ku mala te ava, bi rastî ez jî ji ciwana wek we hemûyan hez dikim, ez bimê ciwan pêşeroje rast e, lê gere ciwan jî xwe hîkî car caran li kesên em bêjin di vî warê de tecrûbeyê wan henin bigirin yan jî Wek te em dibêjin tana wek Hozan Ekrem tu zanî ev hevparî em dibêjin ya niha şemberî û xeyal em dibêjin ya ji bo helbestan bêdawî ye ciwan jî car caran şaşiyan dikin ha em ciwan dibêjin ciwan car caran şaşiyan dikin yani di em bêjin di çand û hunerê de beriya strangotin sekna seknekî ciwana gere hebe hevpariya wan hebe gelek spas em werin ba Hozan Ekrem birakoyê min ya wet ker bê îro çima ya qurbana canê wî bim. Ya me gelek stran got mala wa va yani em nebû em dengî wî dixwazin godar ke û ew jî xêrî Rast e, rast e, bi rastî ez jî erê em car tênê ba we bira ku sax bî mala te ava silav û hezkirin. Bi rastî ez pêşkeşvan im yanî ana ez bi we re qise dikim mala wî ava be Hozan Rêber hevalê min dostê min car caran alîkarî dide min di wî warê de. Her tim xweş bijî. Em û çaxê werin ba Rênas Can, Hozan Rêber tu stran dubare ez car bêjim. Tu dixwazî stranek ji me re bêjî yan na? Ê em wiha bikin em her ji me stranekî bibêje em dawî bînin. Ê bi rastî erê wisa jî dibe rast e dem dem jî bi rastî êdî dereng e yanî ana di nav temaşevana de kesên li welat dijîn henin mala wan ava be ji destpêkê heta ana bi rastî li benda me nin. Em silav û rêzê xwe yek û yek ji wan re dişînin. Erê wisa jî dibe ew çaxê yek ji te, yek ji heval Rênas, yek ji. Heval Bawer û yek jî ji birakoyê min û Ekrem em wisa bikin, eyn wisa û em dû ra bi hev ra tevayî xatirê xwe ji temaşevanê xwe bixwazin û em ê bernama xwe bi dawî bikin. Kerem ke fermo. Strananê bila here tivnîkê. Hespê mîrê min qir û şîn Hespê mîrê min qir û şîn Tere dilîze ser lingê paşîn Tere dilîze ser lingê paşîn Birîna mîrê min pir xedar e. Birîna mîrê min pir xedar e. De dilê mîrê min jê re sar e. De dilê mîrê min jê re sar e. Lo mîro mîro mîrê mîran Lo mîro mîro mîrê mîran Karê te ji sêvazê nama ciran Karê te ji sêvazê nama ciran De rabe rabe mîro rabe De rabe rabe mîro rabe De xewa sibê pir xirab e. De xewa sibê pir xirab e. Ka deng Her bide. hebî. Her hebî. Her bijî. Rênas, em li ba Rênas in. Erê deng bide em herin eger kêmasî çêbû ji bo. Na na ya em bi xwe bixwenin. Evdal dibe qulinga bihare bi ser me de meqe. Can can. Canê can. Per û maske qulinge mişke Sile Çavê evdane zenike kor bûye rê nabîne. Kese xwenda xêra tune de sevdane zenike bide bave ser ocağa şeba dîne. Wemê duakî bixwazin xaliqê alemê rebê jorê. Belkî xwe nesa bike çavê evdane zenike per û baske qulinge min bîne. Axir min vay li min vay li min vay li min vay axay Ax li min vay li min vay Demola fene xayne bavê te ra çikim na Kerem ki. Canê can Rênas can. Evdal dibe temola bare bi ser me de meqerine. Evdal dibe temola bare dile bave tebe. Çavê bavê te kor biye digere gaz me gaze. Kesî xwe da xêratine destê evdalê Zeynikê bigre bavê ser ziyareta Hecî Elî. Belkî xwe de sake çavê evdalê Zeynikê aqli min hoê li min hoê. Aqli min hoê li min hoê li min hoê li min hoê axayê. Aqli min hoê li min hoê. Temûla firê xayne bavê te ra çipkim na rayê Kerem ki. Evdal dibe temala birekî keç û bûkê cemal dîna. Cerê wan milê wan bû meşiya ser kaniye. Bûkek esir xirab di nav de hebû. Dikeniya digo ev karê karê peritiye. Kiye. Keçikek esir zade di nav de hebû. Got kor bî naz nakî ev evdalê zenikê bavê te mo siwarê gogerçînê degmece sürmelî Mehmet Paşa îra kor biye ketiye feqîriyê. Kesî xwe da xêratine de se evdalê zenikê bigre. Heyraz xwe ra bavêze serê kavî kaniyê. Aqli min vay li min vay li min vay li min vay axay. Aqli min vay li min vay Temola fine xayne bavê te ra çikim na ray. Saeta we her diye ji xweş. Deng û dilê we, dest û dilê we her jî xweş. Wî tembûr lê xist. Heta we her diya heta we hûn her Spas. Na na, bi rastî qet pirsgirêk tune. Sela can. Min got gotinê beşa di da da parê kêmasî derket biborînin. Min cem xwe nivisandiye cihê ku ez tê de astengî dikişînim ez wê derê binêrim bêjim ev mera çiqas nêra û xwe xira dibe. Ger ema ji dilê xwe bêjî daha xweş dibe. Canê xwezayî xwezayî ye. Bi rastî cî bi hişt re Michael Jackson çek jê re dans dikir di cîkî di ew kekî de şaş kir di konserî de xwe de go excuse ma car de anî rast kirina. Na di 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 yanî di zindîtiyê de her tişt mixabin dibe ew kê em ê tevayî girêdayî ye. Dest û dilê we sax be derda nebînin. Ez tiştekî dibêjim bibore. Rojekî wî kanala ew kanal Kurdî ye çi ye û TRT Kurdî ye çi ye Xwedê zane eva çend sal berê ye. Belê. Jinekî tê de kilam dibêje ji terî ji xwe ê ku tam bi gorî wî re dertê dikeve wê dir hevalê Rênas ewî got ew kete bîra min. Min dê kilama berzî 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 heşe mama serê terzî ewî got îca nikaribû li wê derê bîra kir îca got berzî lîrî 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 Erê. Erê erê e çi bike wek wek lîliya berê jê re digotin ya. Mamoste nivisande Şeyh Muhazir eynî wisa mamoste ji xwe min jî wir da şaş kir. Cihê ku min got wisa mamoste Cemal Xizor nivisandiye Şeyh Muhazir Belê. Ya win her hebin. Bi rastî ez îşev kêfxweş im bi we. Wek dubare dibe deme hunermend anîn pêşberê gel ama bi rastî em wî jî hunermend in lê em bêjin kedkarê dengê rojê ji ber wî bernamekî gelek xweş û cuda bû. Ev qasa bi rastî em ez min bi tezê min de saetê kir saet hemberê min em goya A qasa zû derbas bû çawa bû min qe nedît. Bi vî munasebetê apê min ê delal mamostê dilxweş Hozan Merûf li ba me ye. Ez ser navê xwe û we tevayî silav û rêzê xwe ji wî re dişînim. Em dibêjin Newroza wî malbata wî pîroz be. Bira temeşevanên din kes dilê xwe negire bi rastî ez şeva a qasa xweş da me nikaribû heyran a qasa nav banya gelek kes li me temaşe dikin niza û dibînin ez bawerim. Em wî ji wisa bivêjin û em biçin ba hevalê xwe yê Bawer Varto bira ew jî stranek ji me re bêje û dû re em biçin ba hevalê xwe yê Zahir. Ez jî kekê Rênas Evdal got ez jî strana Şêx Silê û Evdal bivêjim. Zêde ye ez gelekî stranek zêde ye. Kim be rast e. Bi kurtasî. Du bendê wî dikarim bibêjim ez çar hev. Belê baş. Diyariyê temaşevanên dengê rojê dikim. Spas. Were lo yemayê Lo yema lo yema lo lo yemayê Be lo yema lo yemayê lo lo yemayê We zerdale Can can. Evdal digo Şêx Silê dîdeme xweş dîdeme Çemê dîdeme di ber me ra tirre gurre gurre leme leme Min ê li Tirkiyeyê sê hemwelayet piştxweşê hatime ji bona Şêx Silê welatê eceme yemayê lolo yema lolo yema Vahî vahî ax Were lo yemayê Lo yema lo yema lo lo yema Be lo yema lo yema lo lo yema ve zerdane Şeyh Silê divê evdal ez ê heme Şeyh Silê me Ez ê dengbêjê dîwana Tarxanê Qeleniyê me Ez ê germa berê gelo mijar û behrê me. Gelê cumatê wişa de binîro ez ê qesasê serê Evdolê Zeynê me yemayê lolo yema lolo yema ax. Wahî wahî ax. Belê stran dirêj ez dikarim dewam bikim an jî bes e xwest. Saeta te xweş. Em ser bazara lawekîlîn li hev werin. Yani Na na spas Bacan saet xweş. Her hebî dengê te sar. Here nû jî here. Saet xweş. Belê em hat em hatin li ba dîwana Zahir Loran. Fermo. Dor dor away. Ya min got ji xwe hûn dizanin eva demê demekî dirêj e du saet û nîv em li ser weşanê in. Gelek kes li ser weşanê niha belkî destmal mesmalê xwe birin ravin govendê em ha govendê govendekê birin yanî stranekî govendê bêjin nabe yanî. Belê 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 şahiye şahiye îro îro Newroz e yanî ji bo ku gelekî em gelek axifîn me gelek peyamên xwe got nêrînên xwe got nizanim çi vir dawî da lê Belê belê. bira ecizikî çênebe. Na na îro şahiya Newrozê ye bi rastî û ez dikarim bibêjim di Newrozê de çiya û banî bi dîlanê ciwanên Kurd têne hecandin û bi agir û bi hest em govenda xwe jî dikarin bigirin û stranê xwe govendê jî em dikarin bêjin. Kerem. Bertan ez tiştek bêjim ez bawerim bidî dem ber bi dawiya weşanê tê. Ne wisa Belê. Yani ez spasiya herî mezin ji bo xebatkarê dengê rojê û zarca jî we derfet da min jî ez jî çend weşan pê re weşan çê dikim. Belkî kêmasê me çê bû û car cara ma xê axaftinê min da zahar min got ez nakim zahar bira hêrs dibe çima tu axaftin çê nakî. Min got em axaftin çê her du bi hev re gelek wextê here û spas bilaskî berê me zanîn me got çi me got Xwedê zane em konser çê kin jî ev wasa belkî kes me temaşe nake. Nayê konserê min jî. Her bijî, her bijî, rast dibêjî. Tilê wan ev xwe ji min re peyam da bijî. Tilê bi çiyê wan dert nebin înşallah. Mala we hezer carê ava bê şopîneran. Silav û hezkirin ji bo wan û ez nas dikin zar. Wele em govendekî giran giran hen ciwanê me jî li wê derê bila bi me re bêjin. Aynen aynen a bi rastî ji te digo ji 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 di qam û qam û qidûma da ji tokê da. Ez ketim wan çawa. Saeta te û dîwana te sax be. Ez wisa bêjim. Na dibe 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 dibe. Ev Hinek ew atmosfera atmosferekî wer Hocam fîkênî jî lêxin. Dayê hebû me got rengê ew atmosfer bera Erê, erê. Na na. Saeta we xweş û her hebin bi rastî bi vî münasebetê ev şeva a qesa xweş. Ji bo min pir xweş bû ez di wî barî re me ji bo we hemiya jî wisa bû û ev kesên di destpêkê de heta anha li benda me man û bi wî bendewariya bê dawî em temaşe kirin, em guhdar kirin bi rastî me îşev navê wan nego lê ez dikarim bêjim wan em fehm kirin ji ber ku Ev bernama qasa cuda, qasa pîroz ku em zêde demê wan negirin bi strana persiv bidin wan. Em ji ber wî lêborîna xwe dixwazin ku me navê wan nego lê ew di dilê me de bûn. Bi rastî em her car dibêjin ew ji bo me sermaye nin. Her wiha pîrozbahiya vî şevê me serî de jî got wek dubare dibe hevala we jî anî ziman Newroz bi rastî tîna agirê çaran e. Zindîbûna jiyanê ji ber vî ev ji bo hemî gelê Kurd pîroz e. Em hêdî hatin di vê neya dawiya her bernama heye, dawiya her tiştan heye, em hatin dawiya bernama xwe. Ez carekî di silav û rêz û hezkirinê xwe pêşkeşê we giştika dikim. Tevayî Hozan Rêber, Rênas Demat, Bahar Varto, Birakoyê min Zahir Loran, li ba wî Hozan Ekrem, Diyadîn, Servet Dicle, Rêzan Tüzün, kî bû birako kî li wir bû wekî di? Tolga Can li vê derayê hevalê Diyadîn vê derayê hevalê me her wiha êvar da li benda me hevalê Evkerîm li vê dera cem me temaşe dikin. Belê, belê, belê. Erê min got bira navê wan jî axirê were holê, bira dilê xwe negrin. Yek bi yek ez sipas dikim ji we re ku we reng da vî bernameyê û tevahî hunermendên dinê ê tevli bernameyê me bûn heval Hekîmo, heval Mamoste Cemal Xinzor, Aras Agir û Cersun Ekincî em silav û rêzê xwe û hezkirinê xwe heta malê wan dişînin. Ez dikarim peyamê we yê dawiyê gerçê we peyamê xwe yê dawiyê da ama dîsa jî tiştekî kurtasî hebe ji bo dengê rojê Hozan Rêber dikare bi kurtasî bi kinî çend hev peyva bêje ez wî dixwazim ev daxwaziya min e. Ez dixwazim jî egê ê we tune bijî em dibêjin bimînin di xêr û xweşiyê de, bimînin li hêviyên rojên xweş. Bira ev roja pîroz bibe sedema jiyanek xweş, aşitî û aramî û yekîtiya gelê Kurd. Bi rastî heval Zahir Loran gava di qala ciwana kir, em ji hev hez kin gere. Em hunermend dibin, parêzvan dibin, çivan dibin û em çi dibin bira bibin lê gere em bi hestekî germ, bi hestekî kûr li ba hev bin, ji hev hez bikin ku Ji ber ku ev Newroz wek mamoste Cemal Xizor got 2600 sal e tê pîrozkirin lê hîna welatekî Kurdanê serbixwe û azad tune. Ez viya wisa bibêjim carek di silav û rêzê xwe pêşkêşê we hemûya dikim û tevahî ê temaşevanên dengê rojê kesên bi qedrê heta ana li me temaşe kir. Ez wisa bêjim û rêzê bidim we. Zahîr Roran tu tiştekî dixwazî bêjî? Berê ku Kerem ke te. berê ku hevalê rêber yanî axaftina dawiyê bike xatirê xwe bixwaze. Bi rastî ev gelek demekî dirêj in em bi hev re li ser malpera Dengê Rojê bi hev re wekî malbat malbata Dengê Rojê me weşanê xwe bernameyê xwe çêkir zêdetir taybet bi ked û emega mezin ya hevalê rêber. Derdorê salekî zêdetir derbas bû li ser li ser weşanê her kesekî her kesayetekî li me temaşe kir. Bi rastî yanî dibe ku di nava gotinên me de, peyvên me de, mijûlayiyê me de, axaftinê me de kêmasî her wiha qersiyekî jî çêbûbe em li temaşevana bi taybet lêborînê dixwazin. Lê ez bawer im em hêvî dikin ku em li ser karê karê rejîtî bixebitin, paşerojê bibin wekî hêz bikaribin bername çêbikin. Lê wekî serê weşanê de jî hat gotin em ji hev hez dikin. Yanê weşan hebe nebe jî em hevalê hev in. Ji hevaltiyê wêdetir em dostê hev in. Jiyana xwe em ortaxê bi gelamperî ne wekî tenê hevaltî ser medya civakî bi gelamperî em ortaxê jiyana hev in. Her kesayetekî kesekî ortaxê jiyana hev di jiyana xwe de gerek tolerans ji hevdu ji hevdu re tolere bin yanê bi wî awayî em yanê em ez bawer im em navberekî didin dengê rojê wer dixwî heta ku em bikaribin karê xwe serrast bikin em bikaribin em jî di aliyê rejî de bikaribin hinkî pêş bikevin. Lê dîsa jî ez wî hêviyê de me baweriyê de me weşanekî taybet bernamekî taybet hebe hevalê me ez wî baweriyê de me hev hem Hozan Rêber mamoste hem jî Rênas Demhat hevalê hêja wê ez wî warê baweriyê de me alîkariya me bike lê em dibêjin em li gel hemê em tevahî li gel kêmasiyê xwe radiwestin her kesê ku niha îro li vê derê Her kesê ku temaşe kirin, her kesê ku hêz da me, qeweta me, di fikrê xwe de, di sekinandina xwe, sekina xwe de, di xeberdanê xwe de em jî wek xwendevanekî dibistanê perwerde kirin. Hemû kesan re spasiya wan dikin. Her li ku dibe kêfa xwe, Amerîka, Atalanta, Îngilîstan, Afrîka û her wiha Kazaka, Almaata, Rûsa, her Moskova, Rûsa. Em spasiya wan dikin. Mala wan ava be. Belkî hezara kesî em nas nedikirin. Niha bi deh hezaran, bi 20 hezaran, 50 hezaran, belkî sed hezaran kes bi minasebeta dengê rojê bû hezkiriyên me û her wiha em em hatin naskirin. Li ser wî esasê ez carekî din her kesayetekî di wî aliyê de ked û emega wî derbas bûye. Emega mezin û piçûk zêde û hindik her du jî tiştik jî pîroz in. Li ser wê esasê silav, rêz, hurmet, rêzgirtin ji bo we û temaşevana dem û wexta we xweş bin. Bi xatirê we Gelek spas, gelek spas. Mala we ava her hebin. Em jî dubare silav û rêzê xwe ji we re dişînin û her hebin we reng ta vî weşana xweş. Gelek spas. Belê hunermendê hêja Hozan Rêber. Bi rastî wek Zahir Loran got bi kurtasî ez jî bêjim di destpêka weşanên zindî ê malpera Dengê Rojê heta ana ez belkî min weşan çê nedikir lê ez tevayî girêdayî wir bûm ji ber ku tu hevalê min ê 30 salayî heval Zahir hevalê min ê 30 salayî ha keza Bawer Varto Rênas Demhat em wek biranin em wek dost in wek ji dê û bavekî ne bi rastî ev dengê rojê ev jî viya jî reva me kir ku carekî dinê bê dostanî û bê hevaltî nabe ez spasiyê xwe ji te re dikim Hozan Rêber te em bibêjin de ji bo min dereng be jî dîsa jî min qasê çend bernama li ba we weşanê zindî çêkir ez pê kêfxweş bûm bi rastî wek Zahir Loran got dengê rojê wek dibistanekî tiştan reva me re dide. Di her warê de di warê hevaltiyê de dostaniyê de dostaniyê de ê welatparêziyê de heta tiştan reva me re dide carekî de ez spas dikim ji te re rêzê xwe heta cihê te û tev tevayî malbata te re dişînim tu hertim hebî xweş bijî dibe ku kêmasîkî min jî ser şahsê xwe bibêjim çêbiye li hemberê we li hemberê temaşevana dû warê de bi rastî ez jî ji dil de bi samimiyet lêborîna xwe dixwazim ez dibêjim egê hebiye jî bira me efû bikin hemî kes lê ez hêviyê xwe naşkênînim ez dibêjim ez hêvîdar im ku ev dengê rojê navberekî kin be jî em bidinê ew ê rojekî car dest pê bike bi dewlemendiya hevalan a dostan ew ê car li pêşberê gelê Kurd weşanên xweş weşanên aha cuda weşanên aha rengîn wek îşev çê bike û bidome. Gelek spas dikim carekî dinê mala we hemiya ava be ji bo îşev ji bo alîkariya we û û temaşevanê dengê rojê jî bi rastî ez wî jî car dubare bêjim ew bi qîmet in. Di serî de heta aniha bi rastî li benda meman yek û yek silav û rêzê xwe heta mala wan dişînim Newroza wan pîroz be bira ew hertim dilxweş û dilgeş bin. Gelek spas dikim Hozan Rêber em ba te ne birêcan. Belê ji bo van axaftinê te jî û hevalê hemî hevalê hevalê Zahar jî û Rênas jî hevalê Rênas jî hevalê Bawer jî û gelekî spas dikim. Bi rastî we tiştê wisa anî ziman ku ne hewce ye ku ez vana dubare bikim evan ne minet e ne jî tiştekî ye xwezî derfetê min hebiya min hinekî zêdetir bikaribiya bikira lê bi rastî jî salekî ye el ser vî karê rejiyê êdî yanî êdî bêîmkan im çunkî ez rojê herî maksimum 3 saet 3 saet û nîv 4 saet hûn dizanin yanî li vir roniştî me tedî êdî nava malbatê de jî me yanî êdî wisa bûne ku me min îmana malbatê qetand yanî êdî zehf zor bûye ji ber wî qasî ana rast em dîsa jî ne ku navber didinê tê hevalê me rejîtiyê hûn jî pêşiya roja rejîtiyê ku karê rejîtiyê kirin. Û dîsa jî em bername em bi hev re bername çê dikin. Lê tiştekî dinê bibêjim li ser malpera dengê rojê bi rastî jî gelekî heval û dost me nas kir. Gelekî dostê xweş, hunermendê hêja, gelekî dengê baş me nas kir. Wekî hevalê Zahar got zanî sosyal medya her çiqasa hinekî insana piçûk bibînin jî bi rastî ne piçûk e. Anha çawa hevalê Zahar çawa ku got belkî em qasê naskirina ku beriya ku hê me dengê rojê de kar nekiribû ana em dê qatê wî hatine naskirin. Eva jî ez bi tenê bi serê xwe bûma jî na hûn tev ji min re dibên lê ez bi serê xwe bi tenê min nikaribû vî tiştî bikira. Yani îro hûn nebûna hûn jî tê de bûn we mêvan tanî ew mêvanê ku dihatin hevalê wan dihatin ew îro temaşevanê ku ji destpêkê heta niya ana tê de me temaşe dikin ew jî yanî ne alîkariya wan jî heye yanî ne ê me bi tenê ye. Ji ber wî qasî hemî girêdayê hev e. Ku ew parva nekin ew temaşe nekin em ji hev re dibêjin yani em ka bi şeklî yani çi ji destê me hat me kiriye û dîsa jî em dikin ne ku em dengê rojê dine seknandin. Dengê rojê jî em nadine seknandin. Xwezî derfetê me heviya me herro bikaribiya karê rejiyê bikira. Lê pêşiya roje. Bawerim hûn dîsa jî vî karî dikin, tên em bi hev re bernameyê xwe dîsa jî dewam dikin. Eger kêmasîkî me jî li hember we jî û li hember temaşevana jî çêbibe dîsa jî lêborîn dixwazim ser navê xwe ez dibêjim. Lêborîn dixwazim. Û me li ser navê dengê rojê jî em nebûne hevalê hev. Wekî te got em 30 sal em hevalê hev in. Ez û em bi we hemiya ra jî Rênas em 14 sal e hevalê hev in. Hevalê bawer kurê apê zavê min e. Zihar em par hêqe dengê rojê tine û me bi hev re em 400 kîlometre rê meşiyan peyatî. Ê tu jî wek em 30 sal e hev du nas dikin. Yanî me li ser dengê rojê hev du nas nekiriye lê li ser dengê rojê jî me gelekî bi hev re ket kir. Yanî ew jî tiştek heye. Spas dikim ez zêde dibare û dîsa jî Newroza hemû gelê me pîroz dikim. Hemû temaşevanê ku anha tevlê bûn jî û destpêkê heta dawiyê jî me temaşe kirin silav û rêzê xwe ji bo wan dibêjim û belkî me navê wan nanî çunkî me gelek hevala girt anî hat barikî ecele Rast e, rast e. Bi rastî îşev zor bû. Spas dikim ji bo wan kerem. Gelek spas. Tu here bî mala te ava. Wek te got em zêde dubare nekin tiştan. Her tim xweş bijî heval Hozan Rêber. Em herin cem Hozan Rênas Demhat. Em peyamê wî yê dawiyê jî bigirin û dûr em biçin cem Bawer Varto. Rênas can dengê te girtiye. Spas kekê mala tavan rastî kekê Rêber û her wiha Zahircan gelek tişt anî ziman. Rastî yanî kekê Rêber saleke kedekî mezin dide û mafê wî ye. Min jî xwe hîm kir, hîmê re jî. Lê ana karê me jî karekî din em karê xebatê wisa derketiye. Derfet û wext dil dixwaze ku hebe meriv bi hev re vî karê bike lê hinekî warê aliyê re jî de jî hûn jî dizanin meriv tê girêdanê ji ber wî jî ez yanî kekê Rêber pîroz dikim. Rastî saleke ber xwe da û daxwaziya min jî hevalên me yanî hevalên me xwehîmê re jî re jî bikin. Hûn ana sê heval li virane. Daxwaziya me armanca me xwehîmê re jî bikin dengê rojê em bikaribin ez û kekê Rêber em bikaribin em dikarin du roj tenê bername çêbikin. Li wê derê pênc roj jî vala dimîne. Ji ber wî bername çiqa dengê rojê de çêbe ew xwe dengê rojê hêz digire û mezin dibe. Ji ber wî daxwaziya me jî û hêviya me jî yanî heya niha me dest pê kiriye em bi kekê Rêber dest pê kir paşê çend hev hevalê dinê dest pê kir gazî min jî kir. Heya ana em dimeşin dil naxwaze tu kesekî jî biqete. Yanî rastî demên dawiyê tu kekê Bawer û kekê Selhat hûn teze hatin gihîştin me lê Zahîrcan destpêkê de em bi hev re ne û destpêkê de em bi hev re ne û dil naxwaze ku ji me biqetin. Dil naxwaze ama hinekî gere Zahîrcan jî hewl bide yanî hinekî hinek jî hûn jî hewl bidin ku De deqî bira nebe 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 saetekî tu wisa dibêjî ne Rênas can. Na na ji aliyê rejiyê de aliyê rejiyê de aliyê fêrkirinê de dibêjim. Ji ber wî gava ku her kes hêzekî her kes ew bû îdî îhtiyacê me kesî namîne. Wî de hêviyê me demekî nêz em dixwazin hevalê me kes cê neqete û înşela hûn xwe hîm dikin û em bi hev re dimeşin. Ez spas dikim ji we re jî û daxwaziya me kesên bi me re xebitîne heya niha ji bona me yanî ê min xwe ji bona min tiştekî pir ez dibêjim bira ti kesekî ji min nexeyde di jiyana min de her warî de wisa ji bo berjewendiyê em yanî ji hev hes nakin nebûne hevalê hev û dîsa jî berdewam e bira kesekî jî neşkê bira mala wek navê hat danînê Ev jî peyva welatcan bû malbata dengê rojê got û dî gelê me jî dibê malbata dengê rojê. Malbat demekî nêza kî xwe hîmê rejê ke wele wê berdewam bike. Kî xwe hîm neke wê li malê rûnê. Belê na her hevî Rênas can wek dengê xwe û hestê xwe yê paxiş bimînî, xweş bimînî. Mala te ava. Bi rastî ev dengê rojê yani tekoşîna dengê rojê zehmet e. Wek te got gere teko hemî tekoşîn zehmet in. Yani tekoşîna da zanî gere merû. Bi ser kevin şeran bikin. Em jî di warê di warê rejîtiyê de di wî warê de em gere perwerde bibin. Bi rastî ez ka me nekiriye. Yani heval Hozan Rêber çend cara got mafdar e bi rastî ev salekî ye ev zehmetî wî em çixwa li ba wî nebijî di hesta di mantiqta meriv zanin. Mala wî ava be gelek spas dikim. Em biçin ba hevalê xwe yê dilxweş Bawer Varto em peyamê wî dawiyê jî bigirin. Barca. Belê ez jî carekî dinê silav û hezkirinê xwe ji xebatkarê dengê rojê re dibêjim. Serî da kekî rêber ez zanim keda herê mezin li ser milê wî ye û kekî rênas na re jî karê wan gelekî zor in. Em rûdinênê em qasê saetek du saet bername dikin em diçin le û berê me jî du me re jî gelekî eziyet dibînin cefa yanê eziyetê giran ew dibînin. Ez bawerim em ê di vê rê de em jî gelekî tiştê baş bikin, em jî wî karê pêş ve bibin. Lê karê rejîtiyê ez zanim zor nine feqet delfet û gava îmkanê me re tune bin ew kêmasiyê. Ez bawerim dengê rojê bi hezara yani ez bibêjim bi milyona temaşevanên me hene. Ez viya ji gel dibînim, ji hevala dibîzim. Gelek tiştê baş dike di pandemiyê de roja dest pê kir ez jî wera bûm bi dil û can heta ku pêşkeşvanî demekî nêzda min girt. Lê ez her herdem bi wera bûm ez dîsa jî herdem bi wera me. Gelek tiştê baş kir ji bon hunermenda hunermendê nehat naskirinê anî pêşiya gel. Û hevalê me min û kekê Zahîr mesela li Gimgimê em ciwan bi hev re bûm me hevdû nedît yanê çend sal şûnda ez û kekê Zahîr bi sedema dengê rojê me hevdû dîsa nas kir em dîsa hatin ba hevdû kekê Selhas jî dîsa were û kekê Rêber zaten em piçûktiya me bi hev re derbas bû Em hevdu nas dikin. Gelek tiştê baş heye ez nixwazim zêde demê we bigirim. Ez jî pir spas dikim ji vê malpera hana we cîda min jî min jî di nav hevalê Zahîr û Rênas Selhat û kekê welat ê berê di nav de cî girtibû û we vê karê da min jî êş kêfxweş bûm. Ji bo min jî gelekî gelekî ez bibêjim Ez serfiraz bûm, ez spas dikim ji bo we, deng û dilê we sax be, ez bawer im dîsa jî em demekî nêz de malpera Dengê Rojî dîsa pêş ve bibin. Gelek spas. Mala te ava û tevayî mala hemiyan ava be. Ez bawer im û me encam ji vî weşana xweş derêxist û Hat holê kî dengê rojê cudatiya dengê rojê carek di xwe reva da ez dubare bêjim bira dengê rojê hebe yaw em xwe perwerde bikin em xwe jîr bikin û dengê rojê hetanê em gihîştin wî merhela her du hevalên xwe yê di em ê car di bi bernameyên gelek dewlemend di pêşberên gelê xwe û tevayî bi hevpariya hevalên xwe rêhevalên xwe a we hemiya em wisa bibêjin Egê tiştên we yê dawiyê tune bin, em xatirê xwe ji temaşevanan bixwazin. Dem jî bi rastî wext jî gelek derbas bû. Li Kurdistanê ana saet li Kurdistanê û Tirkiyê welatê di cuda ye. Saetê wan ana li Kurdistanê saet çi ye? 12. Belê. Ev bû sê saet ne wisa ye hevalno? Bû sê saet. Erê, bû sê saet. Erê, dubare mala we hemiyan ava, silav û rêzê min ji we hemiyan re, ji we û tevayî malbatên we re. Newroza we carek din pîroz be bi evîndarî û temaşevanên dengê rojê bimînin di xêr û xweşiyê de. Rica min ji we giştika ji hev hez bikin. Ji hev hez bikin, ji hev hez bikin. Bi xatirê we dema xweş bimînin di xêr û xweşiyê de. Di xêr û xweşî şev baş.